Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şoş û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavar hatin ehlen we sehlen. Û van heval û temaşevanê me xwişk û birayên me yê misliman got selam dan em ji wan re dibê we aleykum selam we rehmetullahî we berekatuh. Gelê temaşevana dîsa dersa me ya bi Ebdusselam re Riyadussalihînê berdewam dike. Em di behsa hê jî çi dibûn hejêkirina ji bo Allah Teala ku min ho hej hevdû kir min ho ji bo Allah Teala hejê bike di wê derheqê de hedîs berdewam dikin. Dibêje Ebû Îdrîsê Xewlanî Rehma Allah Teala li ser bê qale dibêje ev Ebû Îdrîs dibê dexeltu mescîde Dîmeşq ez ketma mizgefta Dîmeşqê de. Fe îza feta min mêza xortek berraq û senaya wilo dinanê wî wilo diberqênê. Wilo spî. We îze nasu me'ehu ku însan li dora wî kom bûna û fe îza îxtelefu fî şeyin ku ew însan di tiştekî de di meseleyekê de îxtîlafê dikin esnedûhu îleyhî diçin jê dipirsin û sederû an rayî û fikrê wî dipirsin bê ma ka tu di vir de çi dibêjî. Diçin wê mesela xwe Didina alî wî û fikrê wî dipirsin. Feseeltu enhu min pirsî min got ev xortê ha kî ya? Got xelk li dora wî kom bûna û dersê didê wa û suala ji wa dike. Erê xelk sualê xwe jê dikin ew jî cewabê didê. Feqîla hate gotin haza Muazê kurê Cebel. Got ev Muaz a. Muazê kurê Cebel Allah Teala jê razî bê. Medine sehabiyê Pêxember aleyhîsselatu wesselam piştî wefata Pêxember re li Medînê neman her yekî li deverekê welatê ku fetih bûn ev welatê ku nû musliman bûn ke yonetima wa rêveberiya wa kete destê Îslamê de êdî sehabî li wê derê Diman ji bo ku Îslamê ji wî miletê wir re bêjin. Ê gava vegeriya vane welatê xwe Medînê û Mekkê, ê ew miletê ku nû misliman bûya wê dînê xwe çilo nas kê? Çê nedibû. Mezin terka welatê xwe kirin û li wa dira bûn. Dîmeşq bajarê niha li bajarekî dikeve sînorê Sûrî de. Felema kane minel xedî çi zemanê bû roja sibehê dîtir heccerto Ez serê sibê zû çûme camiyê, mizgeftê, fewecedtuhu min dît qed sebeqenî bitehcîrî got pêşiya min hatiye mizgeftê. We wecedtuhu yusellî û min dît got vaye li mêj dike. Feentezertuhu ez mame li hêviya wî heta qeda selatu heta ku li mêja xwe xilas kir. Summa cihtuhu ez hatime cem wî Muazê kurê Cebel min qîbelî wecihî wilo ji pêşiya wî ve, ji aliyê rûyê wî ve, ji aliyê yanî ji alî pêş ve ez hatime cemê fesellemtu eleyh min selam lê da. Summa qultu min jê re got wellahî înnî le uhibbuke lillahî wellahî ji bo Allah Teala ez hez te dikim. Le uhibbuke ez hez te dikim lillahî ji bo Xwedê. Ev Ebû Îdrîsê Xewlanî divê min ji Muazê kurê Cebel re got. Ev Ebû Îdrîs ne sehabî ye. Ev ne ji sehabîya ye. Lê Muazê kurê Cebel ev sehabîyek ye. Feqale got Allahî. Got ma yanî ji bo Xwedê. Fequltu min got Allahî ji bo Xwedê. Feqale Allahî got ji bo Xwedê. Fequltu min got erê wela Allahî ji bo Xwedê. Feaxezenî ez girtim bi hebwetî rîdaî Wilo vêdira kurkê min, pêşa kurkê min kişand, fe cezebenî îleyh ez kişand me baskî xwe va, fe qale got ebşir got mizgînî li te bê. Fe innî semî'tu, muheqeq min bihîst, Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem, min ji Resûlê Allah Teala bihîst, yeqûlu digot, qale Allahu Teala. Allah Teala gotiye wecebet mehebbetî, hejêkirina min wacib bûye. Ji kê re? Lil mutehabbîne fîya, wayê ku ji bo min hej hevdû dikin. Ê ku ji bo min hej hevdû bikin, hejêkirina min jî ji wan re wacib bûye. Yanî ez jî ez ê hej wan bikim. Wel mutecalisîne fîya, ê ku ji bo min li civata hevdû rûnin. Wel mutezawirîne fîya, ê ku ji bo min hene ziyareta hevdû. Elhamdulillah. Û wel mutebazilîne fîya û yê ku ji bo min malê xwe xerc dikin, mal li hevdû xerc dikin, muhibbeta min, hejêkirina min li va kesa wacib a. Naxwe hejêkirina me bila ji bo Allah Teala bê. Civata me ku em çûne civata yekê em civata hevdû rûniştin bila ji bo Allah Teala bê. Û em çûne ziyaretiya hevdû jî bila ji bo Allah Teala bê û me malê xwe lev xerc kir jî bila ji bo Allah Teala bê. Erê. Yehdîne ve yehdîkumullah ve yuslih balena ve balekum. Xuda ji we razî bê inşallah. Xuda ji we razî bê. Êdeyîdî, niha çilo ye? Ya hejêkina me ne ji bo Xwedê ya, civatê me ne ji bo Xwedê na, ziyaretiyê me ne ji bo Allah Teala na, em mal li mesref dikin ne ji bo Allah Teala. Hemû ji bo dinyayê. Ji Ebû Kerîmeyê Miqdadê kurê Ma'dûye Kirîba, Ma'dî Kerîba, Allah Teala jê razî bê, ewî ji Enî Nebî sallallahu aleyhi ve sellem ji Pêxemberê aleyhi selatu weselam rîwayet kiriye qale gotiye, Îza ehebbe'r-reculu exahu, wetê ku zilamekî hej birayê xwe yî misliman kir, felyuxbir bila herê jê re bêjê. Bila çi jê re bêjê enno yuhibbo bila jê re bêjê va ez hej te dikim. Meca heya wî jê nîna ku keyfa te jê re tê ji bo Xwedê. Îdî here jê re bêje bê wela ji bo yê Allah Teala ez hej te dikim. Dibê wa en Muaz Allah Teala jê razî be dibê enna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem axeze bi yedî. Pêxemberê me bi destê Muaz girt. Ha Muazê kurê Cebela vê got niha me Behsa wî kirî. We qale got, Ya Muazo, ey Muaz, wellahî înnî le uhîbbuke, wellahî ez hez ji te dikim. Pêxember jê re got, ha, Pêxember ji Muaz re got ku wellahî ez hez ji te dikim. Sima pey re osîka, ez şîretekê li te dikim ya Muaz, şîreta min li te ev a, La tedeenne, terk neke, fî dubûrî kulî selatin, di piştî her limêjê de, Teqûlu tu bêjê, Allahumma a'inni ala zikrike we şukrike we husnî îbadetîke. Şîreta min li te ev a, piştî her limêjê ha vê bêje, bê Allahumma ya Rabbî in a'inni arî min bike, ya Rabbî alîkariya min bike, ala zikrîke li ser zikrê te û bîranîna te, we şukrîke û li ser şikirkirina te arî min bike, we husnî îbadetîke ku ez ji te re îbadetekî xweşik bikim, Ji bo vêya jî arî min bike. Yanî ev dua muhîm a. Yanî Allah Teala arî me bike li ser zikirkirina wî û em her tim ewî bîra me bê û her tim em şikrê wî bikin û em xweşik jê re îbadet bikin. Îbadet çi ya? Yanî koletiyê bikin. Yanî ebdîtiyê bikin. Yanî bendetîtiyê bikin. Bende. Ez bendeyê Allah Teala me. Yanî ez ebdê wî me, kolê wî me. Bi kurmancî bende. Navê kola ye, navê ebda ye. Yanî bendeyê Allah Teala. Em bendeyê Allah Teala ne. Yanî em ebdê wî ne, kolê wî ne. Yanî wî me xuliqandiye dibê ku ji wî pê ve em bendîtiyê, koletiyê ji kesî dî re em nekin. Ê niha tu dimêzênê ebd yanî bende ji bendeya re. Yanî ebdek însanek ji însanekî re ebdîtî û bendetîtî û koletîtî dike. Ê pêxember, Allah Teala pêxembera dişênê ji bo ku ebda ji ebdîtiya ebda derxê. Yanî însana ji ebdîtiya însana derxê bal ebdîtiya Allah Teala ve. Ya dibê yaw neçin ji însan bila ji însanî re ebdîtî û koletiyê neke. Însanekî weke xwe nekine Rebbê xwe, nekine serokê xwe, nekine mezinê xwe, nekine îlahê xwe, nekine Rebbê xwe weke niha va partiyê siyasî, van orgut û dewletê layîqî demokrat, komunîst, sosyalîst Kirine Xwedayê xwe, kirine Rebbê xwe. Yaw ê got tu xuliqandiye wî bike Rebbê xwe. Erê we en Enes ê naxwe ev şîreta ku pêxember li Muaz kiriya ev şîret ji me re jî ya. Yanî em jî vê şîretê bikine serê xwe de. Allahumma a'inni ala zikrîka we şukrîka we husnî îbadetîka. Rehet e yanî. Tu ku erebiya wê nizanibê bêje bi kurmancî bêje. Ya Rabbî alîkariya min bike li ser zikirkirina xwe û li ser şikrê xwe û li ser îbadetê ku ez xweşik ji te re îbadet bikim. Ya Rabbî te alîkariya me bike û xweşikkirina îbadetê ji te re. Û dîsa ji Enes Allah Teala jê razî bê dibê enne reculen Enes dibê dibê zilamek kane inde Nebî sallallahu aleyhi ve sellem zilamekî li cem Pêxember aleyhissalatu vesselam îrûniştî bû femerre reculun zilamekî dî dûre derbas bû feqale got ya Resûlê Xwedê ya Resûlellahî innî le uhibbu haza ez muheqeq ez hej vî zilamê he dikim. Evê li ba Pêxember ji wiyê bihûrî re got wela ez hej wî dikim. Feqale lehu Nebî sallallahu aleyhi ve sellem Pêxember jê re got, E'elemtehu ma te ço jê re gotiya heja wî ji te heye got tu hejê dikê? Qale la. Got na wela heya wî jê nîne. Qala Pêxember jê re got, E'limhu here jê re bêje bila heya wî jê hebe. Felehîqo rabû çû xwe gihandiyê da û feqale got got Înnî uhibbuke fillah muheqeqa ji bo Allah Teala ez hej te dikim. Feqale wî zilamî ji lê vegerand, Ehebbekallah! Erê, Allah jî hez ji te bike, ellezî ew Allahê ku ehbebtenî lehu ku te ji bo wî, te ji bo wî te hez min kiriye ew jî hez ji te dibike. Erê. Tamam bes ev ya. Belê ya mesela di heyat û jiyana însanî de bê çi derbas dibe îslamê rêbazek qanûnek ji bo wê jî daniye. Yana di heyat û jiyana me însana de hejêkirin heye nîna yanî îlla hinek însan wê hej hevdû bikin ne wilo? Îlla wê hej hevdû bikin. Yan jî kîn û buxd jî heye. Yanî îlla di însan wê ji hev adiz bibin. Yanî wê bibine neyarê hev. Ê naxwe Îslam eleqa xwe ji wê hejêkirinê jî tênê. Yanî tê hej kê bikê tu hej kê nakê. Tu hejê kir tê ji bo kê tê hej tê hejê bikê. Bila hejêkirina wê ji bo Allah Teala bê. Û bila xeyda wê jî ku hûn tu xeyîdî jî bila ji bo Xwedê bê. Ne ji bo dinyayê û filan û bêvan bê. Ê tu dimêzenê ji bo Allah Teala jev naxeydin. Ya mesela birayê wî, hevalê wî, cîranê wî neyartiyê jî bi Allah Teala re dike, neyartiyê jî bi Îslamê re dike jê adiz nabe. Lê ku heme bi serê derziyê, bi qasî serê derziyê, bi serê zimankê xwe behsa partiya wî ya siyasî bike yê bê neyarê wî. Çima di seçimê de raya xwe nedaye partiya wî heta hetayê jev dixeydin. Lê wî wî cîranê te daîm zimandirêjayiya Îslamê dike, heqaretê li Îslamê dike û tiştê pîs dibêje û û bi xirabî û fehşatiyê ve meşxûl e tu jê adiz nabî û hê jî tu pê re hevaltiyê dike dibê wela cîranê min e bila dilê min ji dilê me jev nemênê. Lê çima ji bo partiya siyasî û xwe jev xeydan dev ji xeydê berde wela diçin şer dikin hevdû dikuşin. Lê ji bo Xwedê xwe xwe jev naxeydêne. Mesela ku niha zilamek herê pîrekekê bê ez ê pê re bizewicim. Tu diçin darî hevdû xwestina hevdû şertê hevdû dibêjin. Mesela ez ê bêjim wê keçikê barê wî giran kir. Zêde zê zêr jê xwestin yan tiştekî din ê got gere mesela tu şertekî wilo giran ê dunyewî danî berê ji bo wî şertî meze dilê wê bike çikê bejî ya heşke çikê dikê jî lê şertê wayî dunyewî hevdû nagirê dev jê diberdê dev jê dixwerdê çê ji xwe re li yeke dî digerê yan ew keçik jî ji bo got zêrê got xwestiye wî kurkî neaniya Ew keçik jî dibê wela ez vî kurkî nabim û û keyfa wî keçikê jî ji kurik re tê. Mezin e ji bo zêra dev ji hev tu diqerin. Ji bo menfîeta dinyayê dev ji hev diqerin. Lê ji boî îslamê dev ji hev naqerin. Mesela keçik dibêje îlla gerek e tu tu min rût û tazî bike di dawetê de tu min bibê duyîn saloniyê û em hene ba fotoğrafçî û nizam çawa bikin. Yaw heyra heram e guneh e keçik dibê na wela. Ê dibê ka em çi bikin. Em ma nexwe em dev jê berdin. Mêzina ê çima te ji bo bazina te dev jê diberda? Ê ji bo ew ke ew keçika bêjê bê îlla gerek e tu daweta min di bûkaniyê de tu min bibê duyîn salonê wazê xwe vekim wa me reqistin ji pêr wî qa miletî va îlla ez daweteke wilo heramî dixwazim ez ê ji pêr dinya alemê vazê xwe rû dikim û em ê bi hev re reqisin ew keçika ku wê dawetê ji te bixwazê terk bike dev jê berda. A çiqa xweşik jî bê a çiqa çawa jî bê dev jê berda. Here yeke din, yeke îslamî ji xwe re bigire. Yan tu dimêzênê ey keçikê, ev kurkê he temam e, her tiştê wî temam e. Gava tu mêzênê exlaqê wî ne li gorî îslamê ye, dev jê berda. Ya ji bo Xwedê dev ji hev bernadin, lê ji bo menfîeteke dunyewî dev ji hev berdin. Ma ne wilo? Erê. Kuro tu çima çê vê dawetê dibê wala aqrebayê me û cîranê me ye neçim wê xwe xeydênê. Bila hûn je bixeydin ma ne do pêrê henê hûn ji bo seçimê hûn je bixeydîn. Çima hûn ji bo dinyayê hûn je dixeydin. Ê de ji bo Xwedê jî je bixeydin. Em gavine ku denê. Ni'meta Allah Teala li ser Dawud. Dibê fe emme Dawud, heçika Dawud pêxember feqet sexxerallahu lehu el cîbala. Allah Teala çiya kiribûna bin xizmeta wî de. Allah Teala çiya kirine bin xizmeta wî de. We teyra û teyrik. Tetecawebu me'ehu cewaba wî dan fi duayî we tesbîhî yanî wextê ku dua dikir tesbîhî Allah Teala dikir evan teyrika jî çiyaya jî pêre zikir dikirin pêre dua dikirin tesbîh dikirin. We ellemehu Allah Teala wî elimandibû sen'ete duru'î Allah Teala wî elimandibû sen'etê dirha dire dire tê ew cilê hesinî. Got herbê de ew êlek mêlekê hesinî tê cil milê hesinî li xwe dikin de qena tîr û keban û şûr û filan bêvan li wan neçin. Wa elana û Allah Teala nerm kiribû lo jê re el hedîda. Hesin jê re nerm kiribû. Meze hê hingî di zemanê Dawûd pêxember de Allah Teala sinetekî wilo ilmekî wilo dabûyê de ku hesin bihelênê. Hesin Yanî ew teknolojî ke wilo sinetekî wilo ilmekî wilo di Xwe Teala dabû Dawûd pêxember hesin hê hingî diheland. Yanî helandina hesin ne niha vî niha bi ceyranê meyranê ku fabrîqe mabrîqê hesin hene. Hê hingî Allah Teala her pêxemberekî teknolojîkek sineetinin dabûne wan. Rebê Alemê dibêje çi? Weleqed ateyne Dawûda, Muheqeq me dabû Dawûd mînna ji cem xwe fezlen, me qencîkek, zêdeyîkek me lê kiribû. Ya cîbalû, me gotibû ey çiyano, ewwibî me'ehû, pê re vegerin, yanî pê re dua bikin, li gotina wî pê re vegerênin. We teyra, û me gote teyra jî. Yanî dema ku Dawûd pêxember dua dikir, zikir dikir, va çiya û teyrikan jî pê re lê divegerandin. Wa elenna û me me nerm kiribû. Leho jê re el hedîda me hesin jê re nerm kiribû. Me gotibû çi? Enî'mel çê bika sabîgatin Sabîgatin ew cilê hesinî ê herbê we qîdrin û sîtila fi serdî. Haydê em mane wê nizanim. Ka ez derxim. Nizanim Kur'anê bin. Kîjan sûreta? Sûre Seba. Ha sûretê Seba. 11 12. Şey 2 11. Hani sûretê Seba di tasîna de ya. Ha vay. Ayeta 11 ne no? Belê. 2 11. En i'mel sabîgatin ve qidrin fi serdî we'melu salîhan. Me ji malbata Dawûd re got, Zirxê fireh çêkin. Ew ew cilê hesinî û Fesala wan bi endaz bikin û karên hêja bikin. Eni'mel sabîgatin we. He, min xelet xwend. Weqedîr. He min got weqidrin. Xwendina wê min xelet kir. Erê. Enî imel, me got çêka sabîxatin wan cilê herbê ê hesinî dir'ê fereh weqedîr fi serdî. He, weqedîr fi serdî û fesala wan bi endaz bikin. Yanî wilo wê hûnandina wa, wê çêkirina wa tam wilo bi pîvan, bi eyar, wilo nîzamî wilo çêbikin xweşik yanî levhatî. We'melû salîhen û tiştê qenc bikin. Erê. Înnî muheqeq ez bîma te'melûne basîrûn bi tiştê ku hûn dikin ez dibînim. Heya min jê heye. Hemû. Û wesexerna û me musexer kir yanî me kire bin xizmetê de Ma'a Dawûda bi Dawûd re me musexer kir el cîbala me çiya jî pê re musexer kirin. Yusebbihna evan çiyaya jî tesbîhê Allah Teala dikirin pê re we teyra û me teyr jî kiribûne bin xizmeta wî de. Me çiya jî kiribû ber xizmeta wî de û teyrik jî. Me kiribûne ber xizmeta wî de. We kunna failîn û em dikin jî. Yanî me kir jî. We ellemnahu û me wî eliman san'ete lebûsin sin'etê van cilê hesinî lekum ji we re wa cilê hesinî di herbê de gom li xwe kin lî tuhsînekum ji bo ku ew cil ew zirh We muhafaza bikin min be'sîkum ji wê şiddeta we yanî ji wê eziyeta herbê. Fehel entum şakîrûn ma êdî win şikir dikin? Ma êdî winê şikirê min bikin? Yanî. Memû. Belê. Vêca Allah Teala got ma ma fehel entum şakîrûn. Ma hûn şakir in yanî hûn şikir dikin. Neka êdî em vê şukre şukruhu ale hazî nîmetê. Şukrê Dawûd pêxember li ser vî nîmetî. Ka Dawûd pêxember li ser vê nîmetê ev sinet û qewetê ku Allah Teala dabûyê de şikir kir an nû. Dibê wekana Dawûd maa hazel mulkî, Dawûd pêxember bi vî mulkê el wasi'î, ev mulkê berfereh ku Allah Teala dabûyê da, wel yedil hazîqa û ev destê ku wilo gelek sineet zanîbû çêkê, el qewiyye, ew destê xwert. Kane hebû digel vê jî ebden xaşî'en, ebdekî ku ji Allah Teala ditirsiya, ewwaben her tim Ji Allah Teala re îbadet dikir yanî divegeriya bal Allah Teala va û daîme zikrî her tim Allah tanî bîra xwe. Tewîle duaî we tesbîhî yanî duayê wî tesbîhê wî wilo zemanekî dûvdirêj dua dikir ne ku wilo deqekê du deqa wilo zemanekî dirêj û hakîmen hakimek bû muqsîten edaletvan bû edalet dikir. Yahkumu beyne nasi bil heqî, di nav însanê de bi heqî edalet dikir. We la yuhabî We la yuhabî yanî ez bê yanî qurretî nedikir. Mana vê gotinê baş nizanim divê ku ez loqetê mêzênim. Yeqûlullahu teala Allah Teala dibêje ya Dawûdo ey Dawûd Înna cealnake xelîfeten fîl arzî, Muheqeq me tu li ser wê erdê kiriye xelîfa. Fehkum tu hukum bike beyne nasî bil heqî, di nav însane de bi heqiyê hukum bike. Ê heqî çi ya? Heqî tiştê ku Allah Teala bêje. Yanî qanûna Allah Teala heq a. Ev qanûnê dî batil in. Naxwe gava te di nav însane de te hakimiyet, te hukum kir, te yonetim kir, te rêveberî kir, gere tu bi qanûnê xwe yî beşerî an bi qanûnê Allah Teala, tu bi heqî yî an tu bi batil î. Got ne qanûna Allah Teala bê ev qasê dî batil e, me de dibê huquq. Ya dibê filan kes huquq mezûnî ya, huquq fakultesî, hakim e, sawcî ye, abuqat e, nizam çi ya. Yawa ev ev ne huquqekî. Huquq tiştê ku ji cem Allah Teala hatibê. Ê ev qanûnê wê batil ku we ji cem xwe çêkiriye ev ne huquq e. Ev ya batil e, pûç e. Ev ya zulm e. Dibê hiqûq fakultesî mezûnî. Na wela niya ne hiqûq a. Ev ya zulm a, ev ya batil a. Hiqûq tiştê ku el-heqqu min rabbîkum, tiştê ku ji cem Allah Teala hatibê heq a. Mesela Qur'ana pîroz, hedîsên Pêxember aleyhisselam ji cem Allah Teala hatine. Ha ev heq a. Ji xeynî Qur'anê ev qat tiştê dî batil û pûç û beredayî ya. Ji xeynî Qur'an û hedîsê hemû tiştê dî batil û pûç û beredayî ya. Ve la tettebi'il hewa, li pey xwesteka dilê xwe neçe. Ya Dawûd. Hêzena? Yani ebqa qanûnê beşerî, partiyê beşerî çi dikin? Bi heqiyê, yanî bi qanûna Allah Teala hukum nakin, bi hewa xwe, bi xwesteka dilê xwe li gorî ew li gorî qanûn, li gorî qanûn û nîzamê ku dilê wa dixwazê qanûna çê dikin û îdî ew hakim jî pê hukum dike. Fe eger tu biya xwesteka dilê xwe bikê, feyudhilleke an sebîlillahî, wê berê te ji riya Allah Teala wê bizîvirênê. Fêm bû? Innellezîne muheqeq ewanê wekû yadhillûne an sebîlillahî, ewanê ku ji riya Allah Teala derdikevin, yanî ji hukmê Xwedê, ji qanûna Allah Teala derdikevin, diçine pey va qanûnê beşerî dikevin, Lehum ezabun şedîdun, ji wan re ezabekî dijwar heye, bîma nesû yewmel hîsab, bi sebeb ku roja hîsabê yanî roja qiyametê ji bîr kirine. Mezin e. Allah Teala her pêxemberî dişênê dibê min kîtab şiyandiya lîtehkume beynen nasî. Ya Muhammed tu di navê însana de tu hukum bikê bi wî tişta ku Allah Teala nîşanî te kiriya. Yanî bi vê wehyê, bi vê Quranê, bi vê hedîsê hukum bike. Her pêxember Allah Teala jê re şiyandiye tê bi wê heqiya ku mişte re şiyandî tê bi wê heqiyê tê hukum bikê. Neçe bi ya nefsa xwe neke. Lê got bi ya nefsa xwe bikê wê te ji riya Allah Teala derxê, dûr kê. Ê ha niha wilo ne. Ev partiyê siyasî, evan hikûmet û dewlet û orguta bi çi hukum dikin? Ka bêjin. Bi qanûna Allah Teala, bi şerîata Allah Teala ma bi vê Quranê hukum dikin? Na. Bi xwesteka dilê xwe. Di wa meclisê xwe de. Di civînê xwe de, parlamentoyê xwe de lev rûdinin, partî bînasiyê xwe de lev rûdinin, keyfa wa çi qanûnê bixwazê wê qanûnê derdixin. Ê ava Allah Teala jî dibê ku hûn bi ya xwesteka dilê xwe bikin wê we ji riya Allah Teala derxê. Ava ji riya Allah Teala derketine û ji wa re ezabekî dijwar jî heye. Tamam. Ev jî çû. Gelê temaşevana niha ez mêvana nikarim hilgirim dersa me hê berdewam e. Bila dersa min û Ebdulselam bila biqedê. Em ê înşallah berdewam bikin. Niha mêvana nikarim hilgirim qusirê nemêzênim. Hûn jî ji xwe re li vê dersê guhdarî bikin. Got dîwar û ji te re dibêjim Bûka malê tu fêm bike. Îdî ez û Ebdulselam em dixwînin. Em ji xwe re em dibêjin îdî hûn jî li me guhdarî dikin. Baş e. Kevirekî dikên. Baş e. Qala Ebû Bekir Sidîq. Ebû Bekirê Sidîq dibêje. Radiyallahu anhu Allah Teala ji Ebu Bekir razî bê. Gotiye El ubbadu selasetu asnafin. Ubbad yanî ku îbadet dikin sê sinfê îbadetkara hene. Li kulli sinfin ji her sinifekî re selasu elamatin sê elemetên wa hene. Yu'rafûne bîha bi wan elemetê xwe, bi wan nîşanê xwe têne naskirin. Tamam. Sinfun, sinifek heye ya'budûne Allah Teala, îbadetê Allah Teala dikin ala sebîlil xewfî yanî ji bo tirsê yanî ji Allah Teala ditirsin. Ve sinfun û sinifek heye ya'budûne Allaha. Îbadet ji Allah Teala re dikin ala sebîl recayî yanî hêviyekê jê dikin ku yanî Allah Teala wan efû bike dike ceneta xwe de. Ve sinfun û sinifek heye ya'budûn Allaha îbadet ji Allah Teala re dikin ala sebîl hubbî yanî ji bo hejêkirinê yanî hej Allah Teala dikin. Yanî welew zanibin wê hene cehenemê jî wê ji Allah re îbadet bikin. Ji xwe gerek wilo be yanî. Tamam yanî. Em ê ji bo cenetê îbadet bikin. Yanî Allah Teala gotiya îbadet ji min re bikin, gava hûn îbadet bikin ez ê wek min ceneta xwe de, ez ê we ji cehenema xwe dûr kim. Yanî ku însanek bêje ez ê îbadet bikim deqene nekeme cehenemê de. Deqene Allah Teala min nabêjî agir. Allah Teala min têxê cenetê de yanî tu guneh di vir de nîne. Lê şayet Allah Teala bêbêje ey ebdê min, ey Ebdullahê Kurdî, ey Ebdusselam hûn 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 şev û roj min re îbadet bikin û hûn guneha nekin jî ez we nakime ceneta xwe de. Dîsa jî dibê ku em bê çi? Ya Rabbî em ê dîsa ji te re îbadet bikin ma ji te pê bi ti Rabbê me yî dî nîne? Yanî tu me têxê cenetê neyêxê cenetê de. Rabbekî dî nîne ku em herin jê re îbadet bikin. Te me xuliqandiye ji te pê bi kesî dî me nexuliqandiye. Ê em ê bimirin dîsa ênê ber destê te. Tu me bavê ji cehenemê jî dîsa em ê ji te re îbadet bikin. Xwedî yanî divê ku wilo bê ha. Li mana wê nawe gava yek ji tirsa cehenemê bê ez guneha nakim naxwe tiştekî xirab e. Na. Ê aferin. Mesela Allah Teala dibêje dibê xwe ji wî agirê cehenemê xwe muhafaza bikin. Bitirsin xwe ji wî agirê cehenemê xwe biparêzin. Ê tê çilo xwe parêzê? Tê îbadetê xwe bike tiştê ku Allah Teala gotiye bike bike tiştê ku gotiye neke neke. Deyîdî felil ewwelî ji ê ewil re yanî yê ku îbadet ji Allah Teala re dike ji ji bo tirsa cehenemê selasu elamat in. Sê nîşanê wî hene. Ew çi ne? Yestehqîru nefsehu nefsa xwe piçûk dibînê. We yesteqillu hesenatîhî xêrê xêrê xwe hindik dibînê. We yesteksîru seyîatîhî û gunehê xwe jî zehf dibînê. Yaw dibê gunehê min zehf e. Tamam. We lisanî ji ê duwana yanî ê ku îbadet ji Allah Teala re yanî îbadet ji Allah Teala re dike ji bo hêviya cenetê. Ew jî selasu elamat in, sê elemetê wî jî hene. Yekûnu qudweten nasî. Ew dibe pêşkêş ji însana re fî cemî'il halatî. Di her halî de ew pêşkêşê însana ye. Tamam. We yekûnu esxen nasî kullihim bil malî. Yanî mana di her haletî de ew xwe didê pêş. Ya meze me got ka îşekî xêrê heye tê xwe bidê pêş. Tê bê ez ê ewil ez ê vê xêrê bikim deqan êdî însan bidin çav li min bikin. Yanî nebe ya wele xelk nakin ez jî nakim. Yaw tu xwe bide pêş tu bike deqan hineke dî jî çav te bikin. Temam. Û çi dike? Ve yekûnu esxen nasi kullihim ji hemû însana camêrtir e bil malî, ji hemû kesî bêtir camêriya bi malê xwe dike fi dunya di dunyayê de. Tebî ew jî ji bo Allah Teala a. Ve yekûnu ehsene zannî billahî fil xelqî kullihim yanî di nav hemû însana de zanna wî ye bi Allah Teala xweşik e. Tebî Allah Teala dibêje, dibê ku ebdê min çi zannê bi min re bike, ez jî weke zanna ebdê xwe ez ê pê re kim. Dibê heger Di zanna wî de bê wê û Allah Teala min efû bike ez jî ez ê wî efû bikim. Got bê wela Allah Teala min efû nake ê wekî got wê hêviyê ji min dike ez jî wî efû nakim. Yanî tu çi zannê bike Allah Teala weke zanna te wê bi te re ke. Ê hema wilo zan tenê nake dibê ku tu sebebiyeta wê jî bikî. Ê naxwe ez nimêj nakim, îbadet nakim û ez ê guneha kim û heramiya kim lê dazê bê wela wê Xwedê min efû bike wilo çênabê. Sebebiyeta bike wî dibê înşallah wê Allah Teala îbadetê min qebûl bike. We li salisî û ji ê siya re selasu elamat in, sê elemetê wî jî hene ê ku ji bo hejêkirinê. Yu'tî didê ma yuhîbbuhu tişta ku hejê dike di riya Allah Teala de didê. We la yubalî û guh lê nake ba'da en yerda rabbuhu ya û piştî ku Rabbê xwe razî kir îdî yanî eleqa xwe bi tiştekî dî nayênê dibê min ne çi jê da. We ya'melu û emel dike bi sexetî nefsîhî Ya dibê bila nefsa min bixeydê. Ba'da en yerda Rabbo ya dibê piştî ku Rabbê min ê razî bê ez nefsa xwe razî nakim. Nefsa min dixeydê jî bila bixeydê. Ya yan tê nefsa xwe ji xwe xeydênê yan tê Allah Teala ji xwe xeydênê. Yan tê nefsa xwe û însana razî bike yan tê Allah Teala ji xwe razî bike. Îdî heyra Allah Teala dibê piştî ku ji min razî bê nefsa min dixeydê jî bila bixeydê. Ve yekûnu dibê fî cemî'il halatî. Di her haletî de maa seyyidihî î bi seyyidê xwe re ye. Yanî bi mezinê xwe re yanî bi Allah Teala. Seyyidê me Allah Teala ye. Fî emrihî we nehyihî yanî di her emr û nehyê Allah Allah de î bi Allah Teala re. Yanî Allah Teala çi emr kiribê tênê cih û çi nehyî kiribê xwe ji wan nehya xwe dûr dike. Fêmû. Belê. As-salatu. Ganin mêjî. Belê. El-fiqhetul İslami. Es-salatu behsa li mêjê. Yanî hinek kes ê cahil û nezan hene, yanî dibê ya Misliman jî dibê ya Misliman jî lê li mêjê wilo sivik dibînin. Yanî li mêj li cem wan ne tiştek e yanî dibê ne esil li mêj ya. Tu li mêj nekê jî çê dibê. Cehaleta wan vê dibêjî bela ku îslamê nizanin haya wan ji îslamê nîne. Demê zina ehemiyet wiha ehemiyeta li mêjê yanî giringiya li mêjê. Es-salatu hiye rukn sanî li mêj ruknê di dua ya min erkanil îslamil xemsetî ji wa her pênc riknê îslamê. Ba'de şehadeteyn piştî kelîma her du şehadete yanî eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resulullah. We tatî ehemîyetuha ev girîngiya li mêjê te'tî tê we te'tî tê ehemîyetuha ev girîngiya li mêjê min cewanîbê idde ji gelek hêlava canib yanî hêl yanî ji gelek hêlava Ehemmuha ya herî girîngê wan ya herî muhîm Inne selate muheqeq li mêj hiye îmaduddîn stûna dînê îslamê ye. Ellezî ewa ku la yequmu îlla bîhî îlla bi limêjê ew dîn ji piya disekine. Ya ji xwe serê her tiştî eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resulullah hatibê eşhedû tu qebûl nekê ji xwe tu 24 saete jî tu limêj bike û limêja te feyde nake. Yanî piştî kelîma şehadetê re êdî tiştê herî muhîm Limêja. Ellezî la yequmu got dîn ji piya nasekinî îlla bîhî îlla bi limêjê. Mesela Pêxember aleyhisselam gotiye çi? Qala Resulullahî sallallahu aleyhi ve sellem Rasul emrî el îslamu. Serê her tiştî îslam e. Serê her îşî îslam. Got îslam nebe ti tiştî dî feyde nake, pûç e. Îdî we umûduhu îdî stûna îslamê es-salatu limêj e. Vêga serê her tiştî îslam e. Gerek tu îslamê qebûl bikî. Ê îslam jî çilo qebûl dibe? Kelîma şehadetê, Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resulullah. Dibe ku tu bawer dibikî ku ji Allah Teala pê ve tu îlahê heq nîn in û dîsa bawer dikim ku Muhammed Resûlê wî ye. Erê. Inne selate muheqeq limêj hiye ewwelu ma tişta ewwila ku yuhasebu aleyhil ebdu ku wê ebd li serê werê hîsabkirin yewmel qiyametî roja qiyametê ewwil wê hesabê limêjê werê dîtin. Yanî piştî ku bû misliman yanî ka misliman e an kafir e yanî ji xwe wê misliman û kafir a jê veqetênê kafir wê dîrek men hene cehennemê û misliman ew naçine cehennemê ê îdî wê ji wan mislimanan pirsa çi bikê? Wê ji wan Mislimanan pirsa li mêjê bikê. Wa edauha fî weqtîha edakirina li mêjê di wextê wê de her li mêjekî tu di wextê wê de bikê min ehebbil e'malî îlallahî teala emelê herî ku bêhtir Allah Teala hejê dikê. Yanî Allah Teala hej kijan emelê dikê li mêja di wextê wê de. Her li mêjek di wextê wê de. Ya dibê wela îşê min heye û karê min heye û dizî fîlmê min heye û mêvanê min hene û hêka firaxê min e neşiştîne û nizam çi filan bêvan û li mêjê dihêlê dawiyê. Li mêjê kengî dikê? Di navbera reklama de. Got reklam hatin. Wê yalla kazê çim li mêj kim. Û û di wê kêlîkê de jî bi ecele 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 nizanê çilo li mêj dikê. Ha di kêlîka reklamê de. Allahu Ekber Allah. Allahu Ekber Allahu Ekber. Voilà. Wala hawle. Wala hawle. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Allah Allah. Erê. Ve li ehemmiyetiha ji ber ku ev li mêj zaf muhîm û girîng e. Ve li izamî şeniha ji bo ku şenê wê, rewşa wê, halê wê mezin e. Feradaha Allahu, Allah Teala wê ferz kir, Ezze we Celle, ala nebiyyihi, Allah Teala ev li mêj ferz kir li ser pêxemberê xwe Muhammed aleyhisselatu vesselam fi semaî, li asîmana, leylete wê şeva go usriye bîhî, wê şeva go têdî ji Mekkê bira Qudsê û ji Qudsê jî bira asîmana, wê şeva Îsra, Îsra û Mî'rac, wê şeva ku Allah Teala bi şevekê te dît bê ebdê xwe ji Mescîdul Heramê bira Mescîdul Eqsayê û ji Mescîdul Eqsayê jî bira asîmana. Ve hiyel îbadetu letî, ha ev li mêj îbadetekî wilo ye. Tumeyyizu'l muslime minel kafirî, Musliman û kafiran ji hev diveqetênî. Yanî em ê yekî musliman û yekî kafir çilo ji hev nas bikin? Ya însanê kafir li mêj nake. Ê yê musliman jî wextê ku li mêj neke em ê çawa zanibin musliman ne musliman e. Ê musliman li mêj dike û ê kafir li mêj nake. Em ê wa wilo ji hev veqetênin. Ve hiye siletun beynel ebdî ve rabbîhî, ev li mêj wek eleqeyekê ye, wek têkiliyekê ye navbera Allah û ebdê wî de. Ve selatu li mêj tuhezzibul exlaqa, exlaqê însanî paqij dike. Ve tutehhîru nufûsa, nefsa wî tahir dike. Ve tuewwîduha ala hubbin nîzam, û wî tênê li ser hejêkirina û li her tiştê wî bi nîzam bê. Erê. Ve selatu li mêj tedfi'un nasa, berî însana didê îla taatillahî bal teslîmiyet û îbadetê ji Allah Teala re. Ve tenhahum û nehya wa dikê an muxalefetihî ji muxalefetiya Allah Teala re. Yanî li mêj nayêlê mo guneha bikê. Li mêj berê mo dê qenciyê. Tabî ne li mêjeke wilo bêşiûr, ne li mêjeke hema wilo ez ji te re bêjim papaxanî wilo hal û hereketan û şekl û şemalî. Qale Teala, Allah Teala dibêje çi? Inne salate tenha anil fahşai vel munkerî. Muheqeq li mêj berê însana ji fehşatiyê û ji heramiyê dizîvirênî. Inne salata muheqeq li mêj tenha. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Nehiya xwediyê xwe dike ji çi? Ji fehşatiyê û ji munker yanî ji heramiyê. Seyda. Dengê min tê? Esselamu aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Bi xêr hatî. Ay Xwedê xêr bite Seyda duruma te çawa tu baş inşallah. Başim can sabit çaway. Wallahi tu sax bî Xwedê ji te razî be. Ez mêj ve te nabînim ya. Ha, çava ahlen ve sehlen. Tu çi dikî duruma te çawa ne? Valla baş elhamdülillah selametiye xweşiya me hûne baş bin. Wallah sabî tu çima roj gel seyara xwe sar nabî nayê Silopye. Ha tu li Silopyayê. Belê. Veka nasîb û qismet. Erê wala can ez gelek can ez hatime Silopî. Berê me bikeve wa dira. Erê wî dî tu kezebê tu dibirêjî. Belê belê. Ji qewlê kurmancên heyn kezeba te xwaribû. Seyda Xwedê ke ez pirsyar giştekim. Pirsyarek yo müsaade te hebit. Seyda niho elhamdülillah em Müslümanîn. Camêrge îşê şûlê wî li min diqedê. Xizmetike wî ketiye cem min, hatiye cem min dibêje min bira ka 100,000 dolar bide min. Min cem xwe dest avêtiye 100,000 dolar da vî camêrê çûye pê îşê xwe kiriye di meh ser re bûriye ew 100,000 dolar dema min dayîgê dolar 15 milyona bî îro dolar 34 milyona Porê min ê sêqet yê sihqet bî. Te guhê? Ê ez daxwaza porê xwe dikim, daxwaza wî 100,000 dolarê dikim, goreyê dînê Îslamê lazim e ew 100,000 dolara cardî bide min, ne? Erê eynî wilo ye. Emo yê pê bêşê. Ya pê bêşê nêşê ev a. Ê wadê ku te dayê da. Ya bi wî 100,000 dolarî Wî 100,000 dolarê îşê xwe qedan neqedan, ew 100,000 dolar pê xanî ji xwe re çêkir çênekir, pê ji xwe re tirek, erebekek kirî nekirî, kirî. Ê îro bê ez ê wî xanî çê bikim. Bê ez ê wî xanî ez ê çê bikim. Ê hingî ew xanî pê dihat. Ê niha jî, niha jî wî perî karê xanîkî xwe çêkê. Yaw hingî ew pere bi qîmet bû. Pê bêjî nêjî ev e yanî. Ê gavayî dî nedê. Ê ku nedê dî tê wên tehdel te bibe. Peki Seyda ez pirsyar geşteke. Ya ne faîz a mezina. Faîz çi ya? Got te 100,000 dolar te dabiyê da. Û te te 100,000 dayê de tu bê ka sed û deha bide min sed û bîsta bide min. Ha ew faîz a. Li hema qîmetê wî kêm bûbê zêde bûbê. Ê şayet êdî. Seyda ez pirs. Ê kêm bûbê. Mezin hengî 15,000 a bû. Ê guhana êdî hatmana 5000 a. Êdî wê çi kiribana? Ê dîsa wê perê te bidê te. Dîsa eynî wilo. Yanî êna xwe êdî tê tehdê bibînî. Ev wilo ye yanî qîmet bikevê kêm bê zêde bê ew eleqe pê nîne. Seyda ez vê dibêjime ma nû ke dilê îslametiyê misilmanetiyê biratiyê ma ne ser vicdanê ye ser merhametê ye ser heq huqûq edaletê ye ne wa? Ê temam ev hiqûq ev ne zulm e yanî şayet ya min 100,000 tu daye te dibê ka 100,000 ên bêne kêm bûbê zêde bûbê ev ev bêwijdanî tê de nîne bêmerhemetî tê di vir de nîne. Ha êdî tu li cem xwe bêje êdî tu li ba xwe bê heyra ez ê wala barê te giran e ez ê hinekî ji barê te deynim min 100,000 ji te xwestiya ka tu not hezarî bide min. Tu hinekî jê kêm bikî de ew camêriya te ye û mala te ava. Lê şayet jî dibê ne wala min sed daye te tê sedê min dê min. Ev ne zulm e û ne bêwijdanî ye û ne bêmerhemetîtî ye û heqê te ye. Aleyküm selam. Peki Seydo ev îcarê xaniya Seydo welê êkê di qet dike sê qet dike mesela ke dibi serê salê xaniyê wî ez ê bêjî te 5 milyar e dibêjî ka 20 milyar e tu çi bû vê dibêjî gurey Seydagê gurey insanek alim tu çi dibêjî bû vê? Her tiştekî her tiştekî di di usûla xwe de wê helbet zêde bike. Ê ne ne xanî tenê zêde bûne. Ê ne xanî tenê ev kezeba ku niha tu tu difiroşê. Carê te kezeb te dab çiqasî? Ê carê pênca bû niha tu dê bîsta. Ê her tişt biha bûye. Ê ez kiriya xaniyê xwe ê biha bûye. Ez ê kiriya xanî jî ez ê biha bikim. Carê te heta got tu ji Silopî tu çûyî Cizîrê heqrê çiqas bû? Carê heqrê 10 milyon bû. Ê niha navbera Cizîrê û Silopî heqrê bûye çiqas? Biye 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 heftê heştê milyon e nigo. Ê berê carê 10 milyon bû 5 milyon bû. Ê niha bû wilo. Carê kezeba te te kezeb te bi çiqasî dida? Berê niha bi du sal. Xwedê Seydo me nû 200 milyon o Xwedê me ji berê Xwedê ji berê me do 10 milyon o jî. Ê erê ya carê zarokekî jî yanî welhasil her tişt wilo bûye. Ê bila bila heqriya navbera Silopî û Cizîrê bila kêm bikin bila dîsa werê deha û bila teneka rûn dîsa bila werê 150 heyra jî ez ê kiriya xwe ênima dîsa ez ê ênima milyarekî. Her tişt wilo bûye. Yanî tu dibêjî şîreeta baba her yo zengîn ye. Ebe yanî ma ev ev ya ne sûncê xwediyê xanî ev sûncê dewletê ya. Her bila milet bela xwe li dewletê bidê. Dewlet perê wî qa miletî virde wê de dixwê û filan dikê bêvan dikê wî perê dine futbolciya. Mezina didine futbol federasyonî, didine şerqîciya, didine sînemaciya, didine dîzî fîlmiyê xwe. Ya wî perê milet Yaw ew dîzî fîlmî yaw yek dîzî fîlmî belkî bi 4000 milyar dolar 4 milyar 4000 milyar dolar çêdibe. Çi feyda wî dîzî fîlmî ji milet re heye? Ew wî perê bidine milet. Çi filîma dibe dewlet opera orkestra nizanim çi li wa muzîk û li bêhvana mesref dike sîporciya. Ya çi feyda wê sîporê heye? Yek sîporcî butça wî bi qasî ya sê çar dewleta zengîn e. Ê wî perê bidine milet. Perê milet li tiştê heramiyê xerc dikin û vir de wê de didizin ji xwe re. Ê mecbûrî dê ez ê biha bikim. Û dê wekîle Seydo eniza ev çi ji vê dinyayê hatiye, iyarê li vê dinyayê hatiye hêristin. Seydo nesax ku destê me de ye. Îro meselekê bo îlacê wê du milyon dolar lazim e. A ve he. A a kampanya wê li wê de ye. A el ser şarê ye. Menesa Lîna, SMA hastasîye du milyon dolar jê re tê xwestin. Seydo tu çi bo vê dibêjî? Ya ez ê çi bêjim ev dîsa sûncê dewletê ye. Bila dewlet vî perê ku dê futbolciya, sînemaciya û didê va mezena ev qenalê televîzyonê nînin. Her cara ku her sibeh dibakina sanatçiyekî, her êvar dibakina sanatçiyekî saetek. Saetekê sanatçîkek, mankênek, dansozek tê li wê dirê muzîkê dibêjê Eğlence programîkê dê ew guldur şow bû nizam çi û filan. Ha vana va xwedî televîzyon e û dewlet her dîzî filmîkî go çê dike meza qenala dewletê de di qenala dewletê de ez nihdeh qenalê dewletê hene. Her qenaleke dewletê di bakê sanatçiyekî dibê were muzîkê. Saetekî muzîkê dibêjê belkî deh trilyon pera didê wan sanatçiya. Ê çi feyda wê ji milet re heye? Di saeta ew Ew şerqîcî sanatçî tenê pere qezenc dike. Dê wî perê gote da wî sanatçî her bide wa nexweş a. Her bide we sama nexweşî. Dê wekîle Seydo ez dibêjim qey ez dibêjim qey zengîn zikotê xwe saxlem node tu wê qenaetê de me ya. Ew jî nadin. Welhasilî kelam ev futbolcî. Mesela ha niha dibê wala futbol taximê me qezenç kir. De bisekina. Na ez ê ser ya Diyarbekirê, Sîpora Diyarbekirê, Sîpora Mêrdînê, Sîpora Batmanê qezenç kir. Taximê Batmanê qezenç kir. Wê ana miletê Batmanê di vê şevê de heta yekê şevê duê şevê wê bi ereba belkî 2000 3000 ereba nava bajêr wê bigerin du saeta sê saeta. Newlo wê dibê em ê taximê me yê Batmanê Sîporê qezenç kiriye Diyarbekirê qezenç kiriye û eydî wî li wî bi hezara ereba wê heta duê şevê siyê şevê nahêlin milet razê û li qor nayê didin. Ê de wê mazota ku we lê xerc kirî du saeta sê saeta we ew mazot we xerc kirî wî mazotî bidine feqîra. Seydo ma çawa çêbî ma em neçî ser leba Amedê jî. Haram e guneh ev sîpor û filan ê naxwe behsa behsa nexweşa nekin. No no Seydo no dema em meselekî erê ez bû leba xwe de ez jî qarşiyê vê tiştê me. Ev lebê helal hene ê haram hene. Ev ev futbol, muzîk û kilam û duyîn salonî ev le'bê heram in. Dwa di wan duyîn salonîya de duyîn salonî bûne nîv kerxane. Duyîn salonî bûne cê fihûşê, cê kerxane ew ê mutirb yê werê, kemaçecî yê werê û behsa filan dever û bêvan devera her tiştê fehş û çepelê pîrekê kilam û stranê wî hemû ser pîrekê ne. E Seydo bi Xwedê em bêjî xelkê neyên duyîn saloniyê Xwedê xelkê me din ber bera. Na bila neçin. Erê Xwedê wekîle. Ew zilamê got jina xwe bibê duyîn saloniyê bixemilênê xweşik bikê û dibê duyîn saloniyê şanî zilamê xerîb bikê ew zilam li gorî îslamê dibê deyûz. Deyûz jî pêxember aleyhisselam dê bêhna cenetê nake. E Xwedê Seydo egî gurey gurey vê tişka te bit ev gotina te nexalê bit memleket sadê not mane çi duyê? Rast e. Xwedê memleket sadê not ummeta Muhammed sadê not çi duyîn saloniya? Rast e. Hemî deyûzin demek Erê ne wilo ye. Erê Xwedê. Îro Qonaxa 500 salî bêhna cenetê jî nake. E Seyda tu rabî meselekê îro bêjî lazim e dinya hemî wek zemanê pêxberê me lê bê. E zemanê pêxberê me dijî iPhone nebî. Subhanallah. Kuro ma yaw di sin'et de ma mana ku em vê weka yaw di tiştê heram de xwe ji heramiya dûr bike negotiya bi sin'et xwe ji sin'et dûr bike. Negotiya Negotiye xwe ji sin'eta dûr bike. Sin'et helal e. Mesela ev telefon, mesela ev evê gun hate agirê xwe pê têxê, ev tu xizmetê û îş û karê ev yê helal e, di sin'et tişt nabê. Ma me negotiye êdî. Ma di zemanê pêxember de jî aleyhissalatu vesselam kafir hebûn. Ma hemû kesî neyê di riya pêxember de bû. Hingî jî ê ji rê derketî hebûn, ê kafir hebûn, ê xirab hebûn. Niha jî ê ji rê derketî hene. Yanî hemû kes ne di riya Îslamê de ye. Seyda hema welê bi kurt û kirmancî a niho wek îro wek îro her kêkê telefonek iPhone destê me de ye û em qarşiyê televîzyonê de zarokê me tabletê we destê we de ne Diçin mektebê. Ez ê hûlê bêj te xelet fêm neke ez qurbana ummeta Muhammed hemiyê bim. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ez qurbana ummeta Muhammed hemiyê bim. Ez vê dibêjim. Ser zemanê pêxemberê me ev mektebên hûsa em biçûna bibîna talebe û îlkokul û ortaokul û lîse û unîversîte û ev tişte me hebîn. Ser zemanê pêxemberê me telefon hebî, tablet hebî, bîlgîsayar hebî û ez te re bêjim ev şareên hûlê xweş hebîn, ev bînayên hûlê mezin hebîn. Îro dinya pêş de çûye. Tu rabî meselekê zimanê meseleyê kurdî îro tu dînê îslamê bikî Rehber tu danî pêşiya xelkê tu bêjî lazim e jinik hemî çarga xwe de bikin û zilam hemî cilê firel xwe bigirin. Ê tu xwedekî tu dikarî ji min re çenda pijmêrî ecêba îro yê ew misilmanetiya welê paqijê dibûrîne hene? Heta qiyametê qanûna Allah Teala heta qiyametê ye. Mecbûr e heta qiyametê vê qanûna Allah Teala em pêk bênin. Heger em pêk bênin Allah Teala wê ji me razî bê. Em muxalefeta vê Quranê û vê hedîsê em bikin, wê Allah Teala ji me aciz bibe, em gunehkar dibin, asî dibin, em ji çerçeva Quranê derkevin, cihê me ceheneme ye. Û em çerçeva Quranê de herin, wê Allah Teala ji me razî be, cihê me cennet e. Erê. Erê, erê. Ê de baş e, min got heval ez ê îdî mêvan nedî ez ê bênim. Hevalê me dî di dorê de. Dibêjî ez ê biçim. Xwedê Teala mekanê Remezan Xoce bêxit cinnet înşellah yê Remezan Xoceyê me ew seydayên rastiyê baxive Xwedê Teala gel wa hemiya bit. Çi însan nefiroşê Xwedê Teala gel wî bit û xatir te emanetî Xwedê be. Ser çavê min re ehlen we sehlen. Ez kê bigirim? Û van hevalê got serî de jî ji me re diyarî şiyandin dê mala we tev de ava Allah Teala xêra we qebûl bike. Û vanê got hûn diecibênin par ve dikin Allah Teala xêra we qebûl ke înşallah. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh Seyda ser çavare ehlen ve sehlen. A ka bila were. Selamun aleyküm. Go selamun aleyküm. Selam. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seydayê Mala Abdullah. Xeyratî. Îşê îşê te gelekî zor e, barê te gelekî giran e. Zanî? Allah Teala alîkariyê me be inşallah. Sebeb çi ya? Sebeb ev e sebeb malum Fakatê xal. Ne nîşan da? Wê jî xeber da. Belê. Ava bi sala alimê bolgê çi ji miletê me re gotin, aliman dine çi? Milet wê dizane ew alimê me tobet dane xelkê, şêxê me fiqih digotin tiştê fiqih yanî digot halo dest mêj bigirin, halo li mêj bikin, halo fitrê xwe bidin, zikata xwe bidin. Ev ji însanan re gotin lê belê îslam ne ew tenê ye. Tewhîd negotin, cîhad negotin ji miletê me re. Îro miletê me xerîbê tewhîdê, xerîbê cîhadê ye. Wextê ku tu de behsa cîhadê, tewhîdê dikî ya wê hêrîş tune te dibe ya bê îslam ne ev e. Îslam çi ye? Dibê em jî misliman in, em jî nimêj dikin. Vêca tu dixwazî vênakê însanan re bidê fêmkirin zor e fêm nakin. Gelekî zor e. Heqîqeten zor e ji te re. Vêca Xwedayê Teala Ma em ê bêjin îdî kî fêm dike kî fêm nake ew îdî ew ne barê me. Yanî ez ê bêjim heta niha Ma bêjin înşallah wê fêm bikin. Baweriya te bi hîç umîdam nîne Seyda hîç fêm nakin ez îro çûme weşanekê me aqil girt heta ji min rê em nema çûne weşanê we çima em naçin? Xweda dibêje dibê qey wî şeref û îzzetê li ba we digirin. Şeref û îzzet ne li ba we ye. Bere di reşayiya xwe de bimênin û were bere cihê we jî cehneme bê û Xwedê ora we jî nehêlênê. Gorî min taleta we kirî vê jî hema ku tu biya min bikê bi emrê Xwedê ez ji te meztir im. Tê betilê lê belê betilandineke vala û tu tişkî ser ê nayêxê û vê jî hema nizanim ez çi bêjim. Bela xwe ji van însanan veke însan gelekî bêerz in, bêedeb in. Malika xwe ne weşanka xwe dikin û naçime weşanê wek kafiran. Wala şüphe nîne kafir in. Şüphe min de nîne heta kafirê beriya niha 1400 salî yanî belkî ev nake ji wa hê xerabtir. Hê ji wa xerabtir. Seydayê Mala Abdila kekê min gotina xwe dewam ke em ê te guhêdarî kin û Xwedê bi te re be, Xwedê xêra te mezin bike, Xwedê li gura niyeta te jî bidê te. Abdullah. Qewet bê Xalê Seyda. Xuda ji te razî bê. Xalê Seyda dengê te piçkî wilo nayê ya kêm tê. Kerem ke. Kerem ke dengê te tê kerem ke. Min got yek wilo sazê bixê gîtarê bixê guneh e. Wala Abdullah ev îşê muzîkê sinetê kilam û stran e. Ev saz û dahol û bê çi û tembûr û ev ya heram e guneh e. Ev îşê muzîkê îşekî zehf pîs e. Ev îşê muzîkê kilam û stran hele va kilam û stranê va mitirba va sanatçî û şerqîcî ya û va ê navê wa kirine sanatçî, hozan, hunermend, şerqîcî. Ev sinat Allah Teala dibê însanê pîsê jirêderketî li pey wa diçin. Ew ê jirêderketî ne ê weke wa yê pîsê jirêderketî li pey va sanatçiya çin. Ev sanatçî û sînemacî futbolcî hemû jî însanê pîsê xirab in. Tam xalê Seyîde xatirê tam. Ser çavare we xwe bê em wisa ne. Seydayım selam aleyküm. Aleykümselam. Ka çawa duruma da çawa ya. Spasım Seyda ya dönema meleke biçekî nexweş e ya. Em di nava sûkê de çi nev keçik û meçik xwe çaxrûtin û di bikê nekê çavê me dikeve li wan meyzênê. Em pê gunehkar dibin an nû Seydayê me? İnsanê ku bi riza xwe mêzênê gunehkar dibe. Rebê alemê dibe ya Muhammed ji zilamê bawermend re bêje bila çavê xwe bigirin û bila namûsa xwe ji zinayê muhafaza bikin yanî xwe ji zinayê dûr bikin û çavê xwe bigirin. İnsanê ku bixwaze karê çavê xwe bigire. Elhamdülillah min çavê xwe digirim. Ê min bi riza xwe li wan namêzênim û yeka ku bê riza min çavên pê ket jî ez berê xwe jê diguherênim û elhamdülillah min bi riza xwe nemêzandiye û ya ku bê hemdî min çavên pê ket jî ez pê ne mesûl im, pê gunehkar nabim, guneh stû wê wê piyê wê stû mêrê wê bavê wê birayê wê de ye. Û mêrê wê Seyda baweriya te ji Xwedê be Seyda em berê xwe dine kîjan milî ferq nîne em dine vî milî ve jî em dibînin em dine vî milî jî em dibînin. Em nikarin Seyda. Gereka dibêjim em pê ne gunehkar bin. Ê ku tu bixwazî tê kar bî. Ya deka ez ê tiştekî halo bêjim. Belê Seydayê min. Ana tu sikakê re çûyî. Tu di nava gund re bajêr re tu derbas bûyî. Ewlo zarok maroka însana ê mezin ya ê piçûk ewlo pîsiyê xwe tuwaleteyê xwe li ber wa dîwar mîwar e li wa dira kiribin. Gava tu çav pê ketî tê çawa kî? Selamu aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Ya mêzena. Seyda ku gelek be mecbûr çavê me yê pê kevê. Me tamam tê pê kevê lê gava çavê te pê ket hame tê berê xwe zîvirênê. Yanî bê hemdî tu çavê xwe li pîsî nagerênî. Tu nabê yaw ka li va dira kê pîsî xwe kiriye kê nekiriye. Hage tu çi wî û heja te ji te nîne bê hemdî te çavê te pê ket tê zû heme tê berê xwe zîvirênê. Ê de wilo çavê xwe ji pîreka jî bizîvirêne. Çavê xwe li pîreka jî negerêne. Seyda wala min berê xwe ji Çavê xwe li pîsî nagerênê. Ya no no ana bê deka dûdirêj neka. Însanek bê çawa naxwaze bi çav pîsiyê tuwaletê bikeve. Zarok maroka li nava gund û vir dira dinê nava bajêr li wa dira pîsiyê xwe kiribin. Ê naxwa me her kesî nava bajêr pîsiyê xwe kir. Îdî tê lê mêzênê. Ê pîrek jî rût û tazî derketin îdî tê li wa mêzênê. Tamam ew gunehkar dibin. Ew emrê Allah Teala'yê teseturê nayêne cih. Êdî ji bo ku wan nekiriye naxwa ez ê li wa mêzênim. Ew nabê mazeret. Tu nikarî xwe bûlo xilas bikî. Ê çawa Seydayê min. naxwazê pîsî nêzê. Erê. Kerem ke Yaqub. Seydayê me nava civatekî ne em dixwazin tu waaz me kir Seydayê em ca gitim. Ê dengê xwe qepat kin waaz na bike hemû te tehtin Seydayê me em da 15 Seydayê em ca kem. Tamam ser çava silafa civata we dikim. Dengê min qepaliye cimata tehtin Seydayê min. Tamam başa. Eva me waza dikin. Ya mesela Rabbê alemê dibe ya Muhammed ji zilamê bawermend re bêje sûretê Nûr ayeta sihî. Bê we qul lil mu'minîne. Ya Muhammed ji bawermend re ji zilamê mu'min re bêje yexuzû min ebsarihim bila çavê xwe bigirin. We yehfazû furûcehum û bila ewletê xwe ji zinayê muhafaza bikin. Fercê xwe muhafaza bikin. Dibê zalîke ezka lehum ev ji wan re paqijtir e, temîztir e ku çavê xwe bigirin li pîreka nemêzênin. Û ya Muhammed we qul lil mu'mînatî ji pîrekê mu'mina re jî, ji pîrekê mislimana re jî bêje yeğuzzuzne min ebsarîhinne ew jî bila çavê xwe bigirin li zilama nemêzênin. Tabî ewretê zilam û yê pîrekê ne weke hev e. Ê pîrekê hemû devera wê ye lê ê zilam navbera kabok û navbikê ye. Yanî bila ev zila ev pîreke ha navbera kabok û navbika wî zilamî bila nemêzênê. Lê mesela zilam pora wî vekiriye, stûyê wî vekiriye, qirka wî vekiriye, milê wî di vir de vekirîne. Ev ya ne heram e yanî ev ne ewret e. Yanî ev ya ev ya ewret nîne. Û we yehfazne furucehunne û bila pîrek jî ewretê xwe ji zinayê muhafaza bikin we la yubdîne zînetehunne û bila pîrek xweşikatiyê xwe xemlê xwe bila eşkere nekin nedine nîşandan. Xweşikatiyê xwe nîşanî zilamê xerîb nedin ji xeynî mêrê xwe pêva. Erê. Hûn bi xêr hatin. Seyda merhaba şera. Merhaba ser çava ehlen ve sehlen. Çavay tu baş inşallah. Başın canı ve sehlen hemû başın. Ya te ez karim pirseke ji te bikim ser malayê vî zamanê. Malayê Ne hemû hineka jî. ê ka bêjim. Nanayê niha mesela em çine vê de em çine xutbe em çine camiyê em çine li mêja xutbê. Malayê li pêşiya me gol mêj dike dîrek men dikeve siyasetê de ya de dikeve ser nizamçîkê de min carekê ji malakî pirsî min got seyda xinyata min sidqa min li te narûnihê. Yanî ez şüphelî pey te li mêj dikim. Ya ez dixwazim tu behsa yek partiyê û yek tiştî nekê, tu sadece di vê mehelê de tu bêje ma ka cîranê kê bi kê re diştexilê, sorna kê heya ya de xutbê Xwedê çilo emir kiriye wê ji me re bêje, behsa tiştekî neke. Piştî xutbê min gotiye de, di vê camiyê de min gotiye de ma sekinî gote min çi tane cewaba da em gotin hat li derekê tu şixulê patronê te pera didê te dibêje min te vî îşî kê tu wî îşî dike mecbûr e. Ev jî dinyane çima re vê dikêne ez mecbûrê vê bikim. Pere dê min nane zarokê xwe salo derxim. Min jî gotiye de min got bêjin dibê mala wersê pêxember ne selat û selam. Ev ne wersê pêxember tu ne ji bo pêxember dikê Demekî patronê te patronê te çilo yolendirmîş dikê tu li gora wî dikê. Eva sitka min te nayê li mêja min o zeman pey te nabe yani ez nikarim te bidime pêşiya xwe. Ser vê çi dibêje? Erê baş e aferin. Dûv dirêj kir me qederek got 23 saet em li ber hev da. Tamam baş e ez ê aferin seta xweş e. Vega alim dibe ku ne girêdayiyê bi yek ji va partiyê siyasî A partî B partî ferq nake. Orgut bê dewlet bê vanê ku ne îslam in. Vêga mala Musliman çi mala bê çi ne mala bê Musliman wê behsa siyasetê bikin. Îslam bi xwe siyaset e. Mala bila behs bila behsa siyasetê bikin. Yanî bila behsa siyaseta Îslamê bikin. Bila ne behsa siyaseta beşerî ya va partî û dewlet û orgutê layîq demokrat komunîst sosyalîst ê taxût Ku ji riya Allah Teala derketina bila xwe nekê bin emrê wa de, bila li gorî wa xeber nedê. Bila xwe nekê mecbûrê wa, dibê ez mecbûr im. Na, tu mecbûrê Allah Teala yî. Yanî Allah Teala oksîjen daye te, av daye te, riziq daye te. Ma însanekî weke te avê didê te, xwarinê didê te. Yanî rizqê me Allah Teala didê me. Em ava Allah Teala dibexwin. Çav ê wî ye, dest ê wî ye, guh ê wî ye, ziman, qelb, gurçik, mîde, kezeb evane yê Allah Teala ne. Ê na xwe mecbûrê Allah Teala ne, wî me xuliqandiye. Yaw însanekî weke min A partî, B partî, filan serok, bêhvan serok, ez ne mecbûrê wî me. Divê ku ez xwe nekime bin emrê wî de. Siyaseta beşerî divê ku em nekin, lê siyaseta îslamî, siyaset mana yonetim, divê ku em behsa yonetima îslamê bikin. Ha xeyrî divê ku em xwe ji hemû partiya em xwe dûr bikin, ne mala tenê. Yanî mala jî gerek xwe ji va siyasetê beşerî dûr bike û ew cimeta li pey Gerek e ew jî xwe ji va partiya A partî B partiyê xwe dûr bike. Ew partî bi navê Îslamê bê, heskê heskê bi navê Kurdîtiyê bê, heskê bi navê çi dibê bila bibê. Ev partî hemû jî sîstema wan layîq û demokrat a, komunîzm û sosyalîzmê dibê ku me xwe ji va dûr bike. Ew melayê ku Selam, selam aleykum xalê xoca. Aleykum selam, ka misade bika. Ew melayê ku Xalê xoca. Dewlet çi bêje? Rasta xoca Xalê acil xoca cüvêt merhaba. bêjim. Min sirayê nadinem xoya. Min got ji bo va Sante. melayîkê li mêja me pey wa dibe an nabe. Na, dilê tirsevanan wê li mêj nekin. Newe mala te ava gelekî spas. Xalê xoca Hesam tê. Erê erê kerem ka. Keremdar bê. Bugo hineka nas hene me nasin hevdi berdana zêrê wa ji kurik re bikeve ji keçikê re dikeve. Nika hevdu berdana zêr ji keçikê re dikeve. Zêr her hawî. Seyda usula berdanbûnê jî heye ji bo çi jê re dikeve ji bo çi berde usula wê jî heye. Hemû jê re dikevin ya hemû nakevin. Na na zêr hemû yek go nîkah kiribê. Gava te yek te pîrekek li xwe mehr kir û nîkah kiriya lê ê bûk û zava bi tenê nemane neçûne cem hev. Bê ez ê wê jina xwe berdim nîvê zêra jinikê re ne nîvî Zilêm re ne. Lê got bûk û zava saetekê jî mane bi hev li cem hevdu dest dayê de û bê ez ê vê jina berdim zêr hemû jî jinikê re dikevin. Ha wadê got tu zulm û neheqî zilam lê nekiribê, tu qusûr û kêmayiyê zilam nînin. Hazê hatma me wir. Û ev jinik bê îllah min berda, îllah dawa berdanê bikê. Tamam dîsa bila Na xalê xwe got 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 hero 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 got got min berda hero got min berda min berda min berda min berda ya got ma got sa çi got min berda min berda min berda ma çi te hulê de nebû. Tamam êdî wê çi bikê? Ev zilam jî wextê got ti piştî qusûra wî nîne, kêmayiya wî nîne, zulmê û tedayiyê lê nake û îlla pîrek bê min berda. Tamam dîsa wê zêrê wê bidiyê de lê ji xeyrî we zêra çiqa pere ji xwe re bixwaze Elhamdulillah. Çiqa pera ji xwe re bixwaze heqê wî heye. Bê ez jî ez ê bi şertekî te berdim. Tu jî hilqa pera ji min re bêne Kanê zêdeyî wa zêrê ku dabû jinikê kanê zêdeyî wa zêra jî jê bixwaze. Bê hilqa Yani kurik kurikê xwazê. Erê, kanê wê bazarê jî pê re bikê. Wextê ku bêna wela ez va pera nayînim ê ez jî te nabirdim. Ne got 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 te nabirdim got na got zêrên bidine min û malên bidine min û hemû tiştê bidine min heyra. Zêrê wê dabanê da. Zêrê wê dih bûn. Dih bazinê wê bûn. Bila dih bazinê wê dabanê da. Û êdî bê ez jî ez ê bazareke nû bi te re kim, de êdî tu 20 bazina ji min re bêne ez ê te berdim. Êdî wa wa dihê xwe jî bidê û dih hedî jî wê çê bi ser da. Heke îllah berdana xwe dixwazê û wê wa jî bidiyê da û êdî ew jê dibêjin xulea. Ew pîreka ku bê sûc û sebeb dawa berdana xwe bike laneta Allah Teala lê ye. Piştî ku mêrê wê tu qusûrê wê nîn, tu kêmayê wê nîn, tu neheqî û zulmê lê nake Hemed bê min berda. Dawa berdanê bike bi gunehekî mezin e. Wala got herod got herod got tiştek jê nekiribû. Ewa jî hij hevdik kir û jev re anî pênc sala ji man û heroyê got heroyê bejê min berda min berda min berda erê ser çi te berdim û hero berda hat halî hevdu berdan û û dawa mala kir û dawa çi kir û ha ha qetna qefta hev da. Zewaca vî zemanî bo leyîstika zaroka lo kulo. Erê wallah wilo ya. Yani bo leyîstika zaroka. Aynı leyîstika zaroka. Seyda. Kerem ka. Kerem ka Murat. Seyda ez karim ser vê nake pirseka dî bikim zemanê te hebe misada we hebe. Seyda min diviya çend gotinê me hebî min êş te re Sada bigotin. bika bila yek gotina xwe biqedê. Helî bê. Seyda ez xeber bidim an hevalê xorê bila xeber de. Tamam deka te xeber de Murat. Min got Seyda ev teyîna şêxê em bêjin di bêrga me de zev meşhûr in di kurmanciya me de. Mila zev qesta wa dike diçin cewa tobe dikin. Ev tu dikarî ji me re şîrove bikî xêra xwe. Ya vêga tewbekirin ne lazim e illa te hanê ber destê melayekî, alimekî, insanekî, şêxekî, filanekî, bêvanekî. Tewbe mana ez poşman im. Tê ji Allah Teala re bike. Allah Teala li her derê hesab te dike û li her derê ye. Ya Rabbî min tewbe ez poşman im ji ba gunehê ku min kirî xwezî min nekiribana ji wir pêde ez nakim. Tewbe ev e. Tu ne mecbûrî Ey mala herî illa ber tewbe. destê şêxekî. Ya di dua. Peki se Ev ev mala, ev şêx Eger di riya Allah Teala de bin, Îslamê ji me re bêjin, rehbertiya Îslamê bikin, me bielmîne dînê me, helal û heramê Îslamê ji me re bêjin, bêguman em qedrê wan bigirin û em hene civata wan û em herin li ber destê wan, li ber kaba wan em ilim bixwînin. Lê wextê ku ev şêx vê wezîfê neke, ev alim wê wezîfê neke, li gorî hesabê hinek kesa, partiyekê, bêvanekê, orgutekê, dewletekê xeber bide, em wê wilo em hejê nakin û em xwe nêzîkî wî nakin. Peki Seyda Xwedê ji te razî be medetê re tu çi dibêjî Seyda medet te yê medetê ji wa dixwazin. Na me ji Allah Teala tenê xwazin. Hawar dibê ku hawara me ji Allah tenê re be. Çênabê gotibê ji xeyrê Allah Teala. Were bi hawara min ve. Ya ma ew kî ya? Tamam. Ya wezîfa alimî çi ya? Wezîfa alimî İslamê ji te re bêje. Dînê Allah Teala ji te re bêje. Helal û heramê te ji te re bêje. Te bielmînê İslamê. Wezîfa wî ne ew e ku werê terhet kê û te şîfa bikê werê bi hawara te ve. Ya derdekî wî çi bê ew jî mecbûr e hawara xwe bigênê Allah Teala. Yani em ê em ê hawara xwe bigênê Allah Teala. Erê. Kerem ka ev Şîrîn. Xanê xoca xwe pisa qedîş tekim. Go Xwedê hez bike inşallah kurikî min bi rê de ye go çê bê navê axetîm go ez ê lê bikim çi navî lê bikim yaw. Allah Teala salih bike û selametî bê xweşî bê inşallah. Hema kêfa we çi navî li hat bila navek îslamî bê xweş bê heskê bila bi kurmancî bê. Yani Dixwazim navê min eke bila navê Rıdwan bê. Rıdwan navekî xweş e. Rıdwan dergevanê cennetê ye. Ebu Bekir navekî xweş e. Ömer Osman navekî xweş e. Abdullah navekî xweş e. Û bi kurmancî jî bê piştî ku manewiyê xweş bê temam e. Erê erê xoca Ehmed lê be avê te. Navê va sanatçî û şerqîciya û futbolcî û sînemacîya li wan neka însane pîs in. Na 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 wilo zuwa nakim. Ma Furqan jî nexweş a. Belê Furqan xweş e. Furqan navekî Qur'anê ye. Navekî Qur'anê Furqan e. Mana Furqan çi ye? Ew Qur'ana ku heq û batil ji hev diveqetênê. Heq û batil ji îslam û kufrê, zulmê û edaletê, qencî û neqenciyê ji hev diveqetênê. Erê. Ehmed lê be avê te Xwedê ji te razî bî. Ê Seyda min divê tiştekî Kerîm ji bo va diyariyê te mala te Allah Teala xêra te qebûl kê Kerîm. Erê. Ka bila Ebu Bekir xeber dê Ebu Bekir. Seyda Ebu Bekir kerek. Ebu Bekir. Abi dengî xengî. Ebu Bekir. Dengê em tê de Seyda. Erê. Êvara te bixêr ez xulam. Ser çava tu kî Ebu Bekirî? Ebu Bekir Seyda. Kerem ka. Ser çava nas. Ya du pirsê min ji te hene ez zêde serê te naişînim. Kerem ka. Xweyî kerem bî. Ya Seyda ev cariye mesela cariya çi ye tu karî ji me re bikî ronkayî çawa ye çilo ye. Ev yê xilas ev tenê. Erê yeke vê tu ji min re bêj yeke. Kaya tu jî bêje. Çû çû derket. Te ew xist Seyda te ew derxist. Tamam. Tişname. Ez ê qey carekê dî jî te pirsî bû. Seyda pirseka min diya bo got musait be got kesê dî neştexlê ez karim ji te bikim. Ev Hesen ê nû hatî bila Hesen xeber bide. Kafir nû ka hûn çi dikin? Me got ka em agirê cehenemê bêne bîra we. Çima te wî derxistiya û tişt nabê? Erê kafir nû paşa anî bîra me gelî kafira kafir hene yanî di dinyayê de em bang li wa dikin. Kafir nû ka hûn çi dikin? Em agirê cehenemê têne bîra we. Eger hûn tobe nekin û nevegerin pêşa we agirekî dijwarê cehenemê heye. Ya got Seyda belkî niha Got Seyda belkî niha belkî niha tu jî kafir bî tu ji vê re çi dibêjî Seyda tu tam yanî tu xwe bawer î tu tam misilman î. Elhamdulillah ez misliman im tu nîşanê kafirtiyê tu tiştê ku îmanê bişkênê elhamdulillah di min de nînin. Heke kerem ke tiştekî ku îmanê dişkênê bi min re hebe bêje. Bê li gorî filan ayetê filan hedîsê tu bûyî kafir ji min re bêje. Mezene bê çawa destmêjayê hineka destmêj bi çi dişkê? Şeş tiştê destmêjê hene. Şeş tişt hene destmêjê dişkêne. Te destmêj girt lê bi wê destmêjê re piştî destmêja te te yek ji va şeş tişta te kir em ê bê welatî bê destmêjî. Newlo. Mesela tu razî, tu bi xwe ve herê em ê bê wela destmêja te şikest. Yan destê te li pîrekê bikeve li gorî Şafiî em ê destmêja te şikest. Bakek ji ber te herê ji pêş û paş tiştek derkeve em ê bê destmêja te şikest. No no. Tu dîn bibê em ê bê destmêja te şikest. Eynî wilo tiştine hene ê ku yek ji van nebe em ê bê destmêja te neşikestiya. Rojî, te rojî girt ê tiştê ku rojiyê xira dikin hene. Heke tu vana bikê em ê bê roja te xira bû. Tu ji wana neke em ê bê roja te xira nebû. Li me jî eynî wilo rojî. Ê de bisekina. Ka bisekina ez bê xilas kim. Ê îslam jî te îman anî. Tiştê ku îmanê dişkênin hene. Tamam. Tiştê ku îmanê dişkênin hene. Tu yekê ji vana bike min bi îmana te şikest xira bû tu bûyî kafir. Lê tu wan nekê tu na mesela. Piştî got te Îslam ji xwe re dîn qebûl kir. Te got la îlahe îllallah Muhammed Resulullah. Te Muhammed ji xwe re pêxember qebûl kir. Te Îslam dîn qebûl kir. Helalê Allah Teala te helal qebûl kirin. Heramê Allah Teala te heram qebûl kir. Bawerî bi qiyametê hemû pêxembera bi cenet û cehenemê te aniya min bê tu misliman î. Got êdî pey tiştê kafirtiyê ji te peyde bibin em ê bê wela tu bûyî kafir. Kafir kî ne ku İslamê qebûl nakin? Mesela yek rabê henekê xwe bi İslamê bike bû kafir. Berê Müslüman bû lê niha henek û tinazê xwe bi İslamê bike em ê bû çi? Em ê bû kafir. Ziman dirêjayê İslamê bike bû kafir. İnsanê ku İslamê ji xwe re dîn qebûl neke bû kafir. Ve çilo newaqidê li mêjê hene, newaqidê li rojiyê hene, newaqidê li mêjê hene. Yanî yê ku li mêjê xira dikin, yê ku destmêjê xira dikin, yê ku rojiyê xira dikin. Eynî wilo xirakerê îmanê, yanî newaqidê îmanê jî hene. Berê misliman e, lê niha ya dibê çi ya dibê em li paş hiştin. Ê kesê ku bê îslamê em li paş hiştin bû kafir. Kesê ku bê wele îslam kêrî vî zemanî nayê em ê çin peyva partiyê siyasî layîq demokrat komûnîstê sosyalîst bikevin ê eva bû çi? Îmana wî şikest xira bû. Xwe ji taxûta dûr nekê xwe nêzîkî taxûta bike û alîkarî û piştgiriya taxûta bike ê bû kafir. Allah Teala dibêje wemen yekfur bi taxûtî. Kesê ku bi taxûtî kafir bibe. Ê tu taxûtî kafir nebê tu taxûtî înkar nekê Îmana te çênebûa. Elhamdulillah ez Musliman im. Halê hazir tu newaqidekî îmanê me nabînim. Heke tu bînê bê li gorî filan ayetê filan hedîsê ha ev jî newaqidê îmanê te de hene ji min re bêje ez ê kontrol bikim ha go wilo bê ez ê mala te ez ê xwe rast bikim ez ê wê xeletiya xwe wê kêmaya xwe ez ê ênim. Kafir hebin. Belê ew şîrîn te ku ez ê xeber dim. Xalê xwe cam got me ne dest li mêjayekî ji xeswayekî xira nabê ne lo. No, xira nabê. Lê destmêjayekî ji baltoza wî xira dibê. Ya di nav miletê me de tiştekî xelet heye ya dibê dişa min baltoza min li min nayê mehrê dibê naxwe destmêja me jem naşikê. Ya çawa nayê mehrê? Vê kêlîkê nayê mehrê. Ê naxwe pîrekê zewcandî tev te nayêne mehrê. Pîreka ku zewcandî bê di bin mehra yekî de bê, pîreka zewcandî nema tê mehrkirin. Heta ku mêrê wê wê neberdê yan mêrê wê nemirê û iddê xwe ne derbas nekê nayê mehrê. Ê naxwe tê bê destmêja min ji pîrekê zewcandî naxwe naşikê. Ya vê kêlîkê heta xweha wê di bin nîkaha te de ye li te nayê mehrê. Ne ebedul ebed li te nayê mehrê. Yê ku ebedul ebed li te newê mehrê Weke xaltîka te, metka te, keça te, xwarzîka te, birazîka te, dayîka te avana ebedulebed li te nayêne mehrê naxwe destmêja we jem naşikê. Lê hema baltûza te, jinapa te, jinxala te, jin avana ne ebedulebed in. Vê kêlîkê nayêne mehrê. Erê pîrekê zewcandî naxwe tev nayêne mehrê naxwe bila destmêja te ji teva neşikê. Wa êdî tu dimêzênê di welatê me de ya dibe bi zabayê me ya bi dişiya min û xwe jem nahemênin. Ya weke tu dibê qey bûbû zavayê wan, êdî ew deh xwehê wî hebin, deh xwe hemû bi hev re wî zavayê xwe weke birayê xwe êdî pê re radibin rûdinin, êdî xwe ji nahemênin, bi hev re dimênin, bi hev re li erebê siwar dibin, bi tenê dimênin û êdî talî talî her wemê televîzyona de dibihîzin ku çawa êdî zava û diş û filan û êdî heramî bi hev re kirine û her wemê di xebelara de tiştê wila mê dibihîzin. Ê wallah wilo ya. İslam dibêje dibê İslam dibêje dibê ev ya mirin e mirin. Xwe jê xwe jê dûr kin. Çênabê. Yaw yek îro tê keça we dixwazê bû zavayê te. Dema bû zavayê te, te keçeke xwe dayê da. Keçeke te lê bû helal. Yaw îdî tu tu bi heyva tu keçê xwe îdî tu dişênî mala zavayê xwe, bi tenê li mala zavayê xwe dimênin. Tu li mala cem li mala xweha xwe dimênin bi tenê û îdî bi hev re eynî sifrê xwarinê dixwin, bi hev re civatê dikin û bi hev re îcab bike yanî tu dibê qey xwe û birayê hev in. Na wele tiştê ku xwe û bira serbestiyan ku nakin li ba zavayê xwe û dişa xwe dikin xwe rê îdî talî talî sewîlê wa îdî şikest wê hê ji nû bê ma çima sewîl şikest. Ya hê serî de we tedbîr standibana. Piştî ku sewîl şikest wê îdî hene Esra Erolê. Wê îdî qenalê televîzyonê wê îdî wê Esra Elo weşev safî kê. Hê serî de we biya îslamê kirmane sewîlê we nedişikest. Erê wallah wilo ya. Wila bû wê bê çima hal û qewmî. Sûcê we bû. Belê kerem ka ka mêvan nedî hebin bila kerem kin. Wekî de destlimê jev xwe re nabe neno xalê xoca. Ê? Destlimê jev xwe re nabe. No no ji xeswata destmê ji xwe re nabe. Erê erê. Xeswat tu jina xwe berdê jî. Tu jina xwe berdê jî ew xeswata ebedul ebed nemal te tê meherê. Xilas. Destmêja te jê naşkî. Erê erê. Ha. Seyda selam aleykum. Tu çawa tu baş Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat Toriyo tu xêr hatî. Serazî bê. Xwe aciz neke Seyda. Ez hê ser gotina xwe me ez ê gotina xwe dubare kim ji bo te. Ka bêja çi ye gotina te? Evan heta gotî hev gotinê gun heta gotî bes ev camêr mêvantayê dibê berê wela wilo ye. Bes wilo ye bes pratîkê de kes nake. Ev rastî ye. Dîsa dibêjim sedî me de carê got 95 ez hê jî ez çita xwe mezin dikim. 99 tixaric me tixaric. Her te heyî başka 99 ev gotine te gotin. Na elhamdülillah na ya Na na elhamdülillah elhamdülillah neser elham seyda terfê neka. Yani neser dev navêjmê. Yani 99 te na dersxim ha. Hemik vî miqamê gote gotiya. De ka ji kerema xwe re ber çar camê derkin bê wela ev gotinê te gotin heke rast e heke gotin ez ê rêborîna xwe ji we xwazim. Belê. Wile ne wile seyda. Belê ya mezena ana tiştê wilo ji bo ku qewimîne û ji xwe ne hewce em bibînin hê ne qewimiye jî piştî ku îslamê me hişyar kiriye em zanin. Mezena mêzenê ya xweha wê zewcandiye li Stenbolê. Wê bezê çima mala xweha xwe. Heyvekê de heyva mêvandarî mala xweha xwe dimêne. Ê di cana xweha wê xwe berdê bazarê, xwe berdê markêtê ê ew mêrê xweha xwe bi tenê di hindûrê de dimênin. Ê de bê wê ka em ê bi tenê li erebê siwar bin. Yani tiştê nexweş çêdibin. Ew çê nabê. Tu çî mala xweha xwe mêvandarî. Tu zavayê xwe xweşe bihemênin. Weke yekî xerîb û xerîb e jî xweşe bihemênin li eynî sifrê xwanê nexwin, ser eynî sifrê nenûrin, li eynî odê bi hev re wê li wa dîzî fîlmiyê ATV, Kanal D, Starê, Foxê, Şovê wa dîzî fîlmê fehş û çepel bi hev re mêzênin. Ê ji xwe ew filîm hemû li ser fehşatiyê ne. Yanî wa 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 kera bi guh dikin. Ew dîzî fîlmî kera bi guh dikin. Baş got, baş got Seyda te zehf baş got Quran. Wê çi bê? Erê wê çi bê? Ava me zehf meselê wilo diqewimin. Meselê wilo zêde zêde diqewimin û piştre taliya talî wê di kuştî jî li ser çêdibê. Ya wê serî de bila guhdarê xwe bin, xweşe bihemênin. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê gava zilamek û pîrekek bi tenê bimênin ê sisiya şeytan e. Sahabeya got ya Resûlê Xwedê got ma heger aqrebayê mêrê pîrekê bin çawa ye? Got ji xwe ev ya mirin e mirin. Ev ev tehlîke ye. Ev ölüm tehlîke ye. Tedî bi ölüm tehlîke. Sed teref û merefê ceyranê sed dîrekê ceyranê bi ölüm tehlîke. Ev tehlûka mirinê ye. Belê Seyda ez ê gotineka dibêje bi henekî de hûn bikenin. Go go beytik bakire çêlîkê xwe beytikê çavçûkê beytik. Go kurê go go zarok nêm ka were dora me zê şîretê xwe li wekim belke sobî ez bimirim. Go kerem ka. Go çêlîkê xwe dane dora înakê go kurê go dît go însan taweha erdê bifra. Zanibê wê zirarê dine wa. Go çêlîka wî ya çûçik. Go ya bo go heke kevir di berîka wî de bê. Mezê. Heke kevir di berîka wî de bê. Ya çilokê. Ê ha wala gotiye aqilî got ji min aqil şehrezat. Ha, Beja, beja Seyda qurban, Xwedê rast e, gora got bêjê û li dibêjê. Beja heyf û mixabin kêmasiyên me zehf in, ev melayê ez ê pêşiya vê me va mela. Mela yek û şêx du ev ê xwendevan ji me re şîrove nekirin, her kes kek meqamekî gotin hayek rast e. Wilo Seyda ne wilo? Ne hemû mala ya malayê got malayê got bi partiyekê ji va partiya ve girêdayî be suncê hemû ya. Ne got tu malayê dewletê tu bêjî û malayê partiya xwe tu wî dêne ser serê xwe. Malayê ferqa malayê partiya te û malayê dewletê ferqa wa jê nîna. Her du dewlet jî partî jî zihniyeta wa weke heba. Her du jî layîq û demokrat in. Belê Seyda min ne ser partiya got min ser mala got camêr hene nabêne. Temam ê ew mala çima ew mala heqiyê nabêjê? Ê illa yan dewletê ve girêdayî ya yan jî bi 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 partiya Got kurmanca dixapêne ser navê kurdîtiyê. Na saeta te xweş ne ne ya kurmanca tenê ji ya bitunê sîstema dinyayê gora xwe li çê kiriye. Bitunê dinyayê sîstem gora xwe li çê kiriye çend mala hena fêm kir. Ew ji feqîra newêrin dê kin wela. Hem kes êrîşî wa dikê. Wele min elhamdulillah bê ez çi zanim tiştê ku Allah û Resûlê wî gotiya ez wê dibêjim. Wele ne li ser navê a partiyê û ne ser navê bê partiyê ez xeber didim. Bi roja pêşî gotiye min tu nav derxistî bi roja pêşî min got tu xaric her tu yek yek tê kir min got ez hêjî dibêjim te ya xwe ez kesî nayê me xwarê got serê min jî jî verê jê kirin her yek heye ka no ka yekê ka her vê bi not û niha. Allah Teala li pişta min bê bes e. Ya zaten. Navekî dî navekî dî heye Mîran jî çilo ye Mîran? Mîran ji bo zilama Mîran ne navê zilama ye, Mîran navê keçika ye. Mana navê zilama ye. Nizanim wala pana min keçik dîtine navê keçika Mîran dîtine belkî navê zilama jî ya. Navê zilama jî Seyda Mîran. Belkî navekî muşterek e yanî navekî zilama li jî tê gotin ji pîreka li jî tê gotin. Ha ev Weysel hevalê Weysel hat xeber nede bila kerem kê. Selamu aleyküm Seyda. Aleyküm selam. Dengem tê Seyda? Belê belê kerem kem. Tu çawanî Seyda tu baş î? Baş im can sağ ol baş. Seyda pirtûkê Ustad te xwendine ya na ê Bediüzzaman? Belê belê min xwendina. Seyda ew dibê min oy qulanmiş kiriye min tu dibê ew ê oy qulanmiş bike ji dîn derdikeve ka Vêga mesela mînaka me em ê Pêxember aleyhisselam em ê İslamê ayet û hedîsa kine ornek. Yanî her tiştê alimê İslamê her hereketa wa rast nîne. Tiştê wa rast em ê bigirin tiştê ne rast em nagirin. Di vir de Bediüzzaman ray dabê em di vir de em mînakine ornek ji xwe re. Saet xweş Seyda te zehf baş got wallah. Tiştê qenc. Yani Seyda tiştê heval xeber dide. Tiştê rast gotibin ha niha ev saeteke ji we re xeber didim. Ya eger ez tiştê rast li gorî ayet û hedîsê bêjim bikine serê xwe de qebûl bikin. Heke ez çizgiya Quranê û hedîsê derketim babijine çopê. Ez însan im divê ku ez xwe xelet bikim. Ev jî xetayê min jî hene. Wedê tiştekî min li gorî Quran û hedîsê bin babijine çopê. Xalê xwe ez ê derkevim şebat li min xweş tê me destê te xwe der hetiyê bidî. Çavê min an wesane. Selam aleyküm. Hingî Aleyküm selam. Seyda hingî tişt sankî tuj dibêjî yanê mesela tu zû însana ji dîn derdixî tu dikî dîn kaviya çaw yanê tu nas nakî ewan însana ewan însana yanê bi devê te nabe însan ji dîn derkeve. Tamam deka deka ez ê ez ê tiştekî bêjim. Tamam. Mesela tu dibê ew ê gehere dawetê derek kerxane yan mesela îro tu bê ne baş e tiştê ne xweş kiriye ayrî mesela tu însana ji bo dûr dixî yani. Derneketibê nebêje lo. Min negotiye ku herê ew diçe kerxanê lo. Min got min got Te got dawetê me giş bine kerxane Seyda ka çima Min got duyên salonî duyên salonî Te ne te ne got Seyda dawet bûne kerxane. Bûne nîv erê deka misade bikim bûne nîv kerxana. Ha. Deka ez ê îdî ji te re ez ê şîrove. Ya min tiştê ge te negotiye nabêjim ha. Na deka ez ê ez ê misade du deqa ji min misade bike ez ê. Kerem ke Seyda. Xwedê xwar Seyda te xwarin naşî me kira mirçî bûn vêca ha. Marê ma te te quran. Seda Dilbir'in koca bir yere mi gitti? Bana şey ver. Wê hê wê hê. Ben müsaitim Dilbir'in ama insanlar hocaya soru sordukları için ben şey etmeyeyim yani biraz bekleyelim inşallah. Ha ha. Na na wê hên wê hên wê hên. Min ê siwaleke yê pirsî bana min ê xwe berda Seyda ku da çi? Ey karê wî derket. Yani ez ê dubare kim tişta got got çi dihêj ya xwe mesir ya xwe nayê me xwarê. Gora got Seyda dibêje 99% jê derxe Seyda tenê heye. Tişta got bînim yê got bînê jî. Ew yekî tenê ye. Wilo ye ne wilo ye. Ez jî fena te difikirim. Tişteke seyda dibe yani seyda bütünê insana ji dîn derdixe ji toplumkî re dibe kafir no yani viya peyvkî nexweş e yani mesela ji ber wî ye dibêm. Yani insan mêrik dibe ez îman tînim min kelîmeyê şehadet aniye Ava torê hişke, ava torê, ava torê hişke torî ew xwe jî torî ye zanê. Axaftina torî hefkê hişke wilo ser te zanê. Mesela welatê me aliyê cîra bo te wextê diaxivin gotina wa me ye nav Kurdî de kêm û nêr heye. Ev ştexaliya me nêrantî ye ya aliyê cîra bo te wa mê ye kê wilo nerm e. Bi ya me torî em hefkê hişk in heyra. Ne wilo ye Seyda? Belê dizanê niha vî hevalê Weysel got got xelkê zû dike kafir. Heyra ez Belê Seyda. Kafirtî sebebê wê hene. Yani Însanek bi çawa yekî bi destmêj tişna bike destmêja wî dişkê. Yekî bi rojî hinek tişt hene ku wa tişta bike rojiya wî xira dibe. Î di nava li mêjê de ya li mêj bike wa tişta bike li mêja wî betal dibe. Însanekî misliman jî hinek tişt hene dibe xwe ji wa dûr bike ku xwe wa dûr neke îmana wî xira dibe ji dîn derdikeve. Mesela yek rabe Misliman herê ji yekî re herê secdê. Misliman dibe ku ji Allah tenê re herê secdê. Ê ku tu ji însanekî weke xwe re çûyî secdê eva bû kafir. Yan rabe henekê xwe bi îslamê bike. Helalekî Allah Teala heram bike. Heramekî Allah Teala helal bike. Henek û tinazê xwe bi pêxember bike. Înkara qiyametê bike. Cenet û cehnemê bi çi bibîne. Eva bû kafir ji dîn derket. Ya helbet sebebekî kufrê tê de heye heta jê bê kafir. Tamam. Îdî mesela dawet. Tê de viya heye. Neka ez ê behsa dawetê jî bikim. Mezin dawet. Mezin. Ez viya bibêjim tu li ser tamam bike Seyda. Ena evê toplumê, evê toplumê ihtiyaciya wan bi çi heye? Ihtiyaciya wan bi îman heye. Mêze peyveke ji te tê dipirsin yanê giş li ser muamelatê ye. Yanê yek behsa îmanê nake. Yanê kêmasiya îmanê nava vî gelî de heye. Evan însana kêmasiya ji bona ke îman kêm e pîreka xwe loma dibe ew ê digun saloniyê. Ji bona ke îman kêm e loma peyva çep dibêje peyva ke wî ji dîn derdixe. Xebera wî ji wî tune ye yanê. Ji xwe ez jî li ser îmanê disekinim. Wazê min jî ew in. Deka misade bike. Mezin e zina. Yani Bediüzzaman Seyda ez xulam Bediüzzaman dibê çi? Dibê cara heye însan kî bi nezanî peyva kafirtiyê dibêje xwediyê xwe nake kafir. Ji ber kî amaca wî ne ew e. Yani armanc tiştekî hundirê dilê wî de ye. Ne ji qelbê wî tê. Ji bona ke ne ji qelbê wî tê Ew ya xwediyê xwe nake kafir, ji dîn der naxe. Her kes nekiriye. Me ya me jî heta em îfada wî negirin. Hema bi derbê de em wî nakine kafir. Ana ku yek bêje. Me de gelek caran millet wextê ku bi hevdû re nîqaşê dikin dibê ku Xwedê dibê ku pêxember jî werê ez qebûl nakim. Dibê ku pêxember jî werê ez ez Yani nadim. Ez bî ez ez ê navî dibim ewî însanê ji ber cahiltiya xwe ji ber ehmeqtiya xwe dibe yanê. Îro mesela mesela ez jî kurd im nava kurdiya da dijîm însanê me bawermend in. Mesela qala Xwedê Teala dibe. Goyê wan vendibe ama mesela kesê ji wan re negotiye ji bo nake negotiye. Yani birçîbûniye İslamê tê. Ya kelime kelime em nikarin biştexinin. Ez kelimekê dibêjim tu kelimekê dibêjî wilo çê nabe ka misade bika. Te suala xwe kirî dî behsê. Seyda Qurban got ez ê gotina xwe ya sonê bêjim bê da kim zarok zarok hatine dersa Qur'anê li hêviya wa me di erebê de min ha. Bêje. Hayê da Allah Teala xêra te qebûl kê dersê ji wan re bêjim. Li vê dê roja eydê eyd li mêja pîrek û zilama tev de çê dibê min ew te pirsî bana. Mêr Zilam û pîrek nav hevdû de li mêj bikin çê nabê. Na na mê mêr li pêş bûn jin jî li paş bûn. Ha na nê wilo çê dibê perde navbera wan de heye sifra wa veqetandin. Ez ê nayê tê jikim seyda deqeke ji kerema te re da tu bibînê da ez ez bêbextiya bi kesî de nekim da gunehê kesî nekeve ez kiyama hat kare hat vê çolê dibînê vê meydanê ha mezin ka Hadi hat hat vê farqê dibînê Erê. dibînê Li Amerîkayê. Na na İngiltere ma. Erê. Vê parqê kompîlê dibînê rê û robarî têne bi Qur'ana ku te xwendî. Rê bi robarî tê de. De baş elhamdulillah. Ev jî ev jî ha cihê îbadetê ya. Yê got tên camêr mêş dikin tên kir hevan ev ereba hemik hatine yê got. Êdî te dersê ji wan re bêjê. Xwedê malayê mala malayê Pakistanê ne. Ha êdî te zarokê xwe binne wir. Erê erê ma başka kes dî ki seyda me re bêjin. Ha bi zimanê bi zimanê bi erebî dibêjin qulbên îngilîsî ware seyda. Baş e baş e qenca baş e zar baş e. Bêca neyê ne neyê min tenê neyê min tenê wextê zanê bawermendî çi li bawermendî divê di hundirûyê insên de bê wextê got tu dûvika pê ve çê bikê çê nabê hat bawertiya xwe bike zilmê li kesî neke fêm kir heqê kesî nexwe malê kesî nexwe zilmê li kesî nexwe baweriya insên ji insên re mana kes nakeve tirba min jî nakeve tirba kesî mana ez qenciyê bikim ez bi xwe dikim ez xirabiyê jî bi xwe bikim ez bi xwe dikim ne wilo ye. Belê ne dibe ku mo eleqa xwe pev jî bêne yanî mo emrê marûf ne ya munker bike. Ha, ev heye. Belê ev jî heye. Dikarê bêjê min bi zimanekî xweş tu bêjê min wela ku zimanê xweş biya te nekir jî gazin jê nabê. Ne wilo ya. Bi zorê jê nabê. Êdî belê Allah Teala alîkarê we bê xwe tana. Amin yê Muhammed Seyda. Wala Seyda hemû çêlîkê Musulman ji dê bavê me Musulman lê heyf û mixabin Xwedê inha got ne mişterê cî ser dibêjim. Em cih nayên. Kêmasiyê me heta dixwazê basin. Ma nem rastî bêjin. Rastî bêjin. Ma zira min kal qey min derol te kirim ez derwal Xwedê jî kim. Qey min evda kirim ez kare ma hemû tê yaz kirin. Bêje kêmasiyê me zehf Seyda inşallah Xwedê Teala me hemû. Alım afu bike ya bila kêmaya şirkê me re nebe. Bila êdî ev kêmayê dinê Allah Teala inşallah wê efû bike lê wela şirk Allah Teala wê efû nake got tevî şirk. Şirkê jî Seyda zanê ew jî ji kêmasiya ez wilo texmîna çimkî milet nexwendevan e tu dibînê firtinê got serê me dirabin û ji heme alî ve dibêje lo. Heme tişt serê me ketiye têm kir. Maden deqe bena Elî Cirîda milet têm kir yanî ji kêmasî. Yani hemû ji kêmasiyê ji nezaniyê ma. Wextê ku zanebana însanekî ku zanebe çima tê ya hal bide min çi xwe ji pev re şexle çi heqê min tez bêrêziya bi te bikim yan tu min bikî. Aynen. Ne wile ne wile ya. Belê belê. Bêje Ha î zanê em wene mesela wî Weysî basa duyîn salonî û zinayê em ê şîrove bikin. Vêga zina Texlîtê zinayê zehf in. Zinaya bi çav heye. Çav zinayê dike. Dema ku zilam li pîrekeke ku ne helaliya wî ye lê mêze bike, ev behra çav ji zinayê ye. Ev zina çav e. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje zina behra yanî çav zinayê dike. Dest zinayê dike. Wextê ku zilam û ku pîrekek dest bidine hev merhebayî, merheba merheba. Welew di tê di îda de diçina îdaniya hev merhebayê dest dan ev zinaya bi dest e. Guh zinayê dike. Dema ku zilam li wê pîrekê re xeber bide lê guhdarîkê pîrek wî zilamî re ev zinaya bi guh a. Zinaya bi dev. Gava ew zilam û pîrekê ne helaliyê hev pev re xeber bidin ew zinaya bi dev a. Piştî ku va qasa zina kir, çav zinaya xwe kir, dest zinaya xwe kir, guh zinaya xwe kir, dev zinaya xwe kir, dêdî herî dawî ewretê wî cinsî jî ya wê kê yan jî wê red kê. Êdî lomanê Allah Teala dibê nêzîkî zinayê nebin. Dema ku ev zinayê piçûk hindo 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 çêbûn, mane bi tenê, dest dane hev. Bi hevdû re xeber dan vir de wê de vir de wê de hevdû dîtin. Yanî wê şeytan hindo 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 zinaya mezin jî va bidê kirin. Êdî min got ev duyên salonî ew jî nîvkerxane ye. Min got nîvkerxane ye, nîvkerxane. Yanî yaw di wir de zilam û pîrek û rot û tazî hevdû dibînin. Eva zinaya bi çav dikin. Ev yek. Ê ne bi guhdarî dikin, ava bû zinaya bi guh, bi dev. Û destê xwe jî dine hev, govendê û reqsê dikin, ava bû zinaya bi dest. A nabê êdî îllah zinaya mezin jî çêdibe çênabê, lê îllah ew jî wê êdî careke din ê di netîceyê de. Ma hane wextê ku tu tovê xwe tu tu dendike şebeş, petîx, tirozî tu tavêjê nav axê, ma di eynî deqê de şîn didê. Tu tovê xwe direşênî ma di eynî rojê de şîn didê. Piştî du meha sê meha hinek tov hene piştî çar meha şîn didê. Êdê êdî ev zilam û pîrek her tim nav hev nav hev nav hev de li civata hev li civata hevdû zilam û pîrek nav hevdû de ev tovê zinayê tovê pîsîtiyê reşandin. Dê êdî belkî piştî wê bi salekê belkî piştî wê bi du sala êdî ew zilam û pîrek xwe bigihêne hev zinaya mezin jî çêbibê. Ê ma ne her rû em ê televîzyona de dibînin. Di televîzyona de her rû mezê çi diqewimê. Ê ma avana ne bi derbekê de heme wî zilam û pîrekê hevdû dîtin û zina pevrek kirin. Zinaya mezin. Beriya wê xulîna, bi hevdû re mana, li civatê hevdû mana, bi roja, bi heyva, bi sala, bi telefonê bi hev re xeber dana heta êdî pişt re jina bi mêra diçe bi yekî dî re. Mêrik diçe bi jineke bi mêr re zinayê dike. Mezin her rû em ê televizyonê de em ê dibihîzin çi diqewimê çi naqewimê. Ha ev e yanî. Farûq kerem ke tu bi xêr hatî. Seyda wala zaro derketim xwedê xatira jê xwazim hedê şeva. Tamam ser çava oxur bê. Oxur ser çava. Farûq kerem ke Farûq. Xalo şeva te bi xêr. Ser çavê min ane wesene. Ser çavnê çê xwedê ji te razî be. Ew xalo ew sifra te a îdê û a çi ye? Erê ew ya îdê ye. He ew a îdê ye. Ew roja îdê ew sifreke gal û dendik û mendik û tiştik û miştikê îdê wan in. He maşallah wala wala tu çi bixwazî maşallah tê hê. Ev îda Xelîla ye. Ev îda Xelîla ye. Ne wilo. Wala Seyday me ji kusanim êk dilê wa bibijê mesela ana dilê min bijiyaye wala nefsam çûye yani el çolê me. El çolê tu şivanî? Na wala ez cenanim ez avdaniyê dikim. Ha da Allah Teala qewetê bidê te Allah Teala alîkariyê te bê. Xwedê ji te razî be rehma Xwedê lê bavê te. Garisî tu ji kîjan gundî? Xalo ez Şêx Ûsiv im. Wa ser çavan e wesan e Şêx Ûsifê. Ser çavnê Şêx Xwedê ji te razî be. Tamam Şêx Ûsifê gundê me ye. Newlo xalê xalê Seyda ji ba me xalê mala Sebrî ye. Belê belê ser çava belê. Wala ew jî ji hazirane çêtir be însankî pir baş e min balê ne. Ew wala em cara em çên xutbê em. Ez ê naxwa ez ê li ser vê ez ê tiştekî bêjim. Kerem ke xalo. Te got çavê min te got ev çav wê sifrê ketim dilê min bijiya vê xwarinê wazî çolê me vê ke meze texlît texlîtê taam û fêkî Allah Teala mezina ava tirozîna. Ev tirozî li wir in şebeş erik in mişmiş in peqleweya ne wilo. Eynî wilo xalo. Ne. Erê wala yanî tebîetê însanî wilo ye. Gava çav wê xwanê ket dilê wî çê de. Ha lê wextê ku ana perdekek bi ser de bana, cilikek bi ser de bana, te zanîbû ku dîsa sifra xwarinê ya, lê êdî çi di binê wê xwarinê de ye te nizanîbû ne wilo? Eynî wilo ye Dilê te ne A te zanîbû ku sifra xwanê xwarin lê ka goşt e, birinc e, tirşik e, fasûlî ye û çi ya te nizanîbû Dilê te zehmet ci. Haydî mezena Allah Teala jî dibêje kî divê ji pîrekê bawermend dare bêje bila xweşikatiyê xwe veşêrin, xweşikatiyê xwe veşêrin. Dema ku pîrek xwe bixemilênê bedena xwe, xweşikatiyê bedena xwe derxê derva, herê sûkê, çarşiyê, a hal û zilam jî ça pê dikevin Dilê wa dibijê wê pîrekê, şehweta wa zilama dikeve hereketê de. Tebîetê zilam Allah Teala wilo çêkiriye. Lomanê Allah Teala dibê gelî zilama çavê xwe bigirin, li wa pîrekê rût û tazî nemêzênin û dibê gelî pîreka. Got hûn jî derketin xwe bixemilê xwe binuximênin xweşikatiyê xwe veşêrin veqene zilam tamê zilama neçê ser we dilê zilama ne bijê we dilê zilama neçê ser we însanê got dilê wî de nexweşî heye wê timaya wî li ser we çê bê. Êlê ev pîrek wextê ku xwe bi çarşef bike cileke fereh û dirêj û stûr li xwe bike di ber zilama re derbas bê zilam çiqas jî lê mêzên temam zanin ku pîrek a lê xweşikatiya wê ji bo ku nabînin nakevine tehrîkê de. Weke ha na tu di ber liqunteyê re derbas dibê dûrî liquntê tu bi çava xwe tu nakevê tu zanî ku liqunte ya lê dilê te naçê xwanê lê wextê ku tu hatî te ew menû te ew xwarin te dîtin ê dilê te yê çiyê de. Êdî pîrek jî resmen weke wan xwarinê ber liquntê welo xwe teşhîr dike û dibê buyurun buyurun yanî li min mêzênin bedena min mêzênin. Êdî çênabê. Dema ku pîrek xwe rût û tazî dike ya mo dibê çima tu wiha dikê ya û dibê dibê dilê te yî pîs a. Ê dila xwe gava tu bi çav xwanê jî ketî bila dilê te neçê ser xwarinê. Hewa tiştekî tebîî ya. Dilê te çi Walla wilo ye xalo. Dilê te çi xwanê dilê çav zilam çav pîreka rût û tazî ket wê şehweta wî kevê hereketê de tiştekî tebîî ya. Êdî loma nî gere zilam bi riza xwe nemêzênê û pîrek jî xwe rût û tazî nekê xwe neyêxê çavê zilam de. Walla xalo memleket giş wilo biye. Yanî tu ji camiyê dertê, tu ji xutbê dertê, tu dirênî bavo birao, tu dikî nakî ma kaja xalo em dertên û walla tu bikî nekî jî çavê me diçe serê. Ya bi riza xwe mo nemêzênê. Erê. Bê hemdî te çavê te pê ket jî gunehkarî ji te re nîna. Te fêm kir. Ê înşallah xalo. Nemêzêna. Bê çawa tu li ber dîwarekî tu pîsî bibînê, te heme zû tu berê xwe jê diguherênê, tu çawa bi çav pîreka rût jî ketî berê xwe jê biguherêne. Eynî wilo. Walla xalo heya heya ji destê me tê em çavê xwe jî diguherînin û em serê xwe jî bera ber xwe didin. Aha. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê her mêzandineke heram, her mêzandineke tîreke bi jehr a şeytan e. Tîreke bi jehrî ye. Her mêzandina ku zilam li pîrekê mêzênê tîreke bi jehr e. Li wî zilamî jî Tesîra wê tîra bi jehr çêdibe û li wê pîrekê jî çêdibe. Wala rast e xalo. Her du teref jî zerara xwe jê dibînin. Seyda ka xwe bide alî ez fotrafekî wire bikişînim. Xwe bi çekî ne jî bi çekî ne jî heh a wilo bisekine Seyda. Tamam malî ava. Kerem ke Seyda. Û seydayê min te'b nêk ez karim pirseka cî ji te bikim. Ha kerem ke kerem ke. Xwedê ji te razî be rehma Xwedê li dê bavê te xalo. Ana ez cenantiyê dikim ez avdaniyê dikim. Erê. Ez bêra xwe dişixulim yanî ez bi keda milê xwe ne bi xwêdana xwe ez dişixulim. Erê. Û patronê min jî yanî qredî wî hene ez ji te re bêjim werhasil fayîz mayîzê dike wê ya heya min jê tune zanî. Erê. Ez jî erdî av didim. Eceba wê alîkariya min ji heram e ne heram e. Na piştî ku tu îşê xwe bi helalî bikê ew îdî wa pera muamela wî çi ye çawa ye. Tu îşekî helal dikê. Tu genim û genimê wî yan garis te av didê, eleqa te bi qezenca wî nîne. Ew bi têkiliyê bi çi jî dikê. Perê te helal in. Şertê got bi helalî tu bi saxlemî bişixulê hîla neka. Mesela gotiya tê bî pembûyê min, garisê min, genimê min tê av bidê bi xweşikatî. Yanî bê çi wezîfa te heye hîla mîla tê de neka perekê te helal e. Walla xalo bi Quran canê me devê me de. Quran nav mara de ne, em nav wahşa de ne. Erê ya ana li wa dira li wê Şêx Yusufê wan dira ew hengî zil mil çê bûne û ew çem û filan wa dira ew bûa wahş û beraz maraz ketiye wa dira da. Ê xaro ev jî zikata vê derê ya wahşî wahşî biye ewa wan yanî biye zikata wan. Zekatê nadin wê Allah Teala jî wê belana bi ser wa de wê bişîne. Wala eynî wilo ye xalo. Ji kurmê wê ye, ji wahşê wê ye hima dibê çê. Yani. Yanî mezena ana min vekir ew mesela Hezretî Yûsif dema ku ji birayê xwe re got ku herin vî kirasê min bavêjine ser çavê bavê min wê çavê wî vebin. Erê. Êdî dema ku ew karwanê birayê wî. Seyda birayê ez Seyda ka moderatorlikekê bide min bênamus Ha, ma min nedaye ta. xwarê hene. Na te nedayem Seyda. Tamam aha vazê tekme moderator. Moderatorê te ne li vir in qey berê mudaxilet kirin dil Ha birîn wala tu ne li hene. vir î. Ya hene lê nizanim. Erê. Dema ku karwan ji Misrê ji Misrê qut bû, ji Misrê veqetiya wê ber Kenanê ve çê. Heme çawa karwan ji Misrê qut bû, bavê wan ji ji ehlê malbata xwe re got ku ez bêhna Yûsif dikim. Eger ne ji ber hûnê ku hûnê min wisa şermezar bikin, hûnê henekê xwe bikin, vaye ez bêhna Yûsif ez dikim. Erê. Dema ku êdî mizgîn hat, Hame çawa ew avête ser wê wî bi dest xwe re çavê wî vebû. Kirasê Yûsif çawa ji Misrê qut bû ji xwe bavê wî Yaqûb got ez bêhna Yûsif dikim. Û çawa êdî kiras anî avêtin ser rûyê wî çavê wî bi dest xwe re vebû Allah Teala vekir. Yanî ev baweriya me vê tê ev mucîza pêxembera ye. Allah Teala çi bike? Ma hev taam û fêkî ku ji va dara çêkirine ma ne tiştekî ecêb e. Ma bê alimê bi vê darê be ku çêbibe çêbû. Ê gava ku bê çav vebe vebe. Ku bê hin û herê hera. De êdî ev îşaretine jî didê ku wê zemanek werê ku çawa niha neqliyata deng û şekil heye lê neqliyata bêhnê nîne. Wê neqliyata bêhnê jî çi. Mesela niha ev kamera canlı yayın dengê min bi dest xwe re tênê cem we û şeklê min jî bi dest xwe re tênê lê ama bêhnê mesela ev xwarina li vê dirê bêhna vê xwarinê û nakin. Bêhn mesela min parfum li xwe dabê bêhna xweş li xwe dabê bêhna nexweş li xwe xistibê ana bêhn nayê we. Lê ev bêhna Hezretî Yûsif çawa ji ji Misirê qut bû hate Kenanê Yanî îşaret dike ku zemanekî wê Allah Teala nîmet ne wilo bide ebdê xwe, îmkanat û sin'et ne wilo wê ji ebdê xwe re musexer bike ku bêhn jî pê neqliyat çêbibe. Yanî neqliyata bêhnê jî bê çilo ya deng çêdibe ya şekil çêdibe bêhn jî were. Ev yek. Hê ev teknolojî hê ev sin'et çênebû. Ka êdî wê kengî çêbe Allahu alem. Divê ku niha lê bixebitin jî lê hê çênekirine. Niha bêhn neqliyatî nîne. Û madde neqliyatî jî tune ye. Madde neqliyat. Weke niha ev tasa li vê dirê, mesela ev tasa destê min de, aniha dixwazim bişên me ji yekî ji we re. Dilbirîn gotiye vê tasê tê bidê min, tasa min e. Niha Dilbirînî li ku de ye, ez bêkaze vê tasê jê re şênim, neqil bikim ne. Mesela dengê min niha çê cem wî û şeklê min jî diçê ka vê madde neqliyatî vê tasê bibe wir niha nîne. Lê ew textê Belqîsê zemanê Silêman pêxember de Textê Belqîsê weke serayekê bû, bi qonaxa nizam 2000 kîlometre bê çiqas jeb dûr, qonaxa mehekê di nava çavniqirandinekê hê wilo çavê ku însan çavê xwe hê neniqirênê ew textê Belqîsê li cem Silêman pêxember hazir bû. Allah Teala ev bê. Naxwe wê zemanê ku welê madde neqliyatî jî got çêbibê, madde. A bê çilo deng neqliyatî heye û şekil neqliyatî heye wê bêhn û madde jî wê çêbê. Û yaw çi eleqa kirasê Yûsif bi bi vegerandina rehetbûna çav ve heye. Îdia viya wê zeman de ka wê textorî pêş ve herê, sineet pêş ve herê. Allahu alem, Allahu Teala çêtir zanê Go yanî di deneya însanî de heger ji xwêhdana wî, heger ji bedena wî tiştek hebe, go gava bigihê ser çavê wî, otomatîkmen çavê wî rehet bibe ka tiştine wilo bê çi Allahu alem. Allah Teala wî dê çêtir zane. Erê. Seydayê min tu mêvana radkî jorê yoksa moderator Ama radkî jorê? ez jî can hineka dikim moderator jî. Lê ez newêrim zaf xelkê bênim kava min yek anî. Umeyr. Aleyküm selam. Kerem ka Umeyr. Seyda min soreş da pirs kira da. Kerem ka. Ev zamana peygamberan da hiç kupa falan kesî taxmiş kiriya. Çi? Peygamberan ya da xelîfan hiç kupa falan taxmiş kirine kupa. Ha. Guhar. Çima kêm ya bê? Ha, tu behsa guhar dikî. Na. Ka çitek nema hat kete qalab guhara. Nizam ka derdê wî çi ya, nizam çi ya. Hasil ya ev guhar ne elemetê nîşana zilamtiya ye ya pîreka ye. Ev nîşaneka pîrek. Pîrek wê guhara bi xwe vekin. Zilam guhara bi xwe ve bike ev çi sinate yanî zilam. Seydayên dibê ê dibê ê pîreka jî dibê heram e wek hawê yaw. Ana qulkirin got bê em ê guhê xwe qul bikin. Guhê xwe qul bikin ha û eziyetê dine laşê xwe guhê xwe xira dikin ha ew guneha lê wekî dî bê qulkirin guharekî bi xwe ve bikin tişt nabe bila bi xwe ve bikin. Erê erê wilo dibe rast e. Lê ev mesela bêhvila xwe qul dikin hesin na têre dikin. Niha êdî moderne nû derketine ya û keçik eyb nake fedî nake navka wê li derve ye û hesin na gustîn na bi navka xwe ve dikin. Wê dî diçine ba zilam ha. Zilamê ku vî sinetî dike. Yanî zilam navka wê pîrekê qul dike ya dovma. Heta dovme li ser laşê wê ser pişta wê çêdike ya û neh edeb bi heye ne heya. Pîrekê mislimanan diçine cem zilamê kuafêr. Ew zilam pora wa dişiwê, serê wa dişiwê, rûyê wa derman dike, mûyê birhê wa jê dike. Yanî mêrê wê pîrekê Bi qasî wî quafêrcî li jina xwe nemêzandiye. Ew quafêrcî ji mêrê wê pîrekê bêhtir destê xwe daye wê jinikê. Walla rast e xalo. Wê jinikê wilqasî ji mêrê xwe re musade nekiriye ku zilamê wê dest bidiye de. Lê ew quafêrcî cana du saetan. Ew quafêrtiya pîreka ne weke ya zilama ye. Ya zilama deh deqa de berber safî dike û divê deraba ser xwe. Lê ya pîreka du saeta wa ve dimînin. Du saeta pîrek xwe dike nav lapê quafêr de û zilamê dike. Ne bênamûsî û deyyûzî ye. Walla eynî wilo ye xalo. Êdî wa dibê bênamûs deyyûz li zora êdî li zora hineka çê ya. Ew zilamê Selam ku aleyküm jina Seyda. xwe pişênê wê quafêrê ew zilamî deyyûz e bênamûs e. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çok baş inşallah baş inşallah. Baş insan baş baş tamam. Kerem kan. Seyda durma durma Halila çawa baş inşallah. Baş elhamdülillah hoşi selameti ona. Seyda be Halil û Helexî pismamê hevdûna ma rast da. Gotî ji ku dî? Ez ê Helexî ma. Ê Helexî. Ha gotineke wilo di wê torê de derbas dibe ev gotineka wê tora me ya. Vê Xelîlî me. Vê pismamê hev. Êdî nizam di çi de mesele çi ya. Yani welat bi Helexî û Xelîlî pismamê hevdûna. Êdî nizanim mesele çi ya. Ew ê ew ê berê zanin. Ew ev gotin ya va va kal û kalê me yê berê ew zanin. Yani ev şemalî çima bela bûye. Erê. Xwedê Seyda çi pirs mirsan miştenîn hewlo û keyfa miştere tê mijim gozê bi kema û çawa name heneka xwe jî ku nozê çim niha. Belê ser çavê min an wisa min. Go elo elo Enqere go helexî hevdû qeland. Wî zemanê go bi telefon nû derketibûn. Erê. Ya û telefonê dîrek ê mala hebûn qeplo. Tê dîreka dikişandin weke dîrekê ceyranê. Te dîtibûn ew telefonê kevin. Erê erê. Ê berê. Ê mala. Erê erê. Îdî ew telefon nû derketibûn. Îdî wilo bihîştibûn digo ha ev dîrekê telefonê ne ev deng diva qeplo re diva. Dîreka re diçê. Îdî qey şerek Êdî pevçûnke kirin heleqê çê bûbû. Erê digot neqabê. Êdî yek jî çûbû ber wî dîrekî, çûbû ber dîrekê telefonê yekî heleqî. Erê. Gotibû elo elo Enqera zû were lê heleqî hevdû qeland. Wêdî ya wilo nehde deqekek derbas dibê û heta wilo jîpeke esker dua de ve derbas nabê. Ya wallah digot rast e digot xelkê digot digot ev deng Digot deng diva dereve çê min bawer nedikir digot hemê zêne min bakira Enqera çilo deng hat û zor esker hate vê dira û mesele kewa bû. Me mesele Xelîla jî hene ha got devê xwe vekir be. Mesele Xelîla bêje mesele Xelîla bê tu çi zanê Ya Rabbi. Ma Xelîla jî meqele neçandin. Erê. Wa jî meqel neçandin. Erê. Ê baş e Seyda şeva bine xweş bi xatirê wan. Çava te xweştir. Meqele çandin goyî digot got ka em ê kaya wê dêne kû dirê. Got got em ê kaya wê jî em ê berê batozê bidine vê şikeftê de qene kaya wê jî bikeve şikeftê de û nebe xisar. Esselamu aleyküm, şev baş, seyday cemaata te re min û xweşî dibûn çawan û baş in? Xwedê ji te razî be. Baş elhamdulillah Xwedê ji razî be baş in estağfurullah. Aleyküm selam birayê min ser çawa ehlen sağ. Kon çawan a durma we çawa jî. Wala baş elhamdulillah selametiya min baş in. Seyda tel Xelîla dimîne an tel niha li ku dimîne seydayê min? El Xelîla min. Min got wextekî tu berk ez dibêjim tu çûbî Diyarbekir wa dan wextekî? Na niha li Xelîla min. Ê baş seyda baş. Tamam çirkin durma baş in hatta. Wallah tu sax bî seyda Xwedê ji te razî be elhamdulillah şikir ji Xwedê re. Hûn baş bin em baş. Em jî tişte dûn te dî wextekî te hatî vada te vegere ez jî li wa te ma. Ha. Erê Xwedê. Ha. Ewla li wa te me seyda. Tu jî çiwa derve. Bele ji derve ma. Wala bi xêr be. Wala nekete serê min. Ê min Avrupa nekete serê min. Wala seyda halu ma çik. Miletê me kurmancê got çiwa wa dira. Ya ji dînê xwe zehfê wa derketine. Yo Seyda rast e ji xwe cihê xwe lê belê tiştê halu cane memleket jî welê lê hate hema bijin sadî ez ê bêjim çend sadî 40 35 40 welê lê hat ya ne weka cayê ya ti kes dê bavê xwe namezênê vî ca ti kes aîla xwe namezênê cayê Seyda ev xwe li gund mezin bûme ji keftê spî mezin bûme cayê sê rê spî gund gund de gotibane çi xeber ya wa bû niha bije her kes kî bûye axayê mala xwe Na wala malê de jî deh axa çêbûne. Wala di malê de jî gotina wî ne derbas nabe. Na wala bav nikare ji zarwê xwe re û jina xwe re nikare tiştekî bêje. Saet xweş Seyda eynî welê îşte ez jî wê dibêjim. Va qanûnê beşerî wilo kiriye. Ava qanûnê kufrê ew wilo kiriye ku zilam nikaribe ya kurê xwe li ser fehşatî û çepalî û esrarê eroînê û qumarê jî bibîne şeqamekê li kurê xwe li keça xwe bidê li ba dewletê sûcdar dibe. Ma te çima lêxist? Dewlete ji mal derêxê dewlete belkî şeş heyve nehêle wê mal digot dawecî bi nehêle wê mal de jî. Yanî dewlet dibêje ev qanûnê beşerî li Ewropa jî û ji bo qanûnê vir ji Ewropa hatine ji nav kafira hatine. Dibê ku keçika te kurê te di bin 18 salî re bê ew zarok e. Tu bizewicênê wê te ceza bikê û gava mesela zewac yasak Lê di bin 18 salî re sevgilîtî bê yanî kurik û keçik bê nîkah bibine sevgiliyê hev bi hev re zinayê bikin serbest e. Gava êdî tu ji bo wê te edebê tu ez ê şeqamekê li kurê xwe û keça xwe bidim dîsa tu sûcdar î. Yanî dewlet dibêje kî divê di bin 18 salî re û ser 18 salî re zinayê bikin bê nîkah bibine sevgiliyê hev, aşiqê hev, hev re pîsîtiyê bikin serbest e. Lê got bin 18 re bi helalî bizewicin dibe yasak e. Seyda Ne qanûn ev ne zulm e. Ev ne neheqî ye. Çawa tu zinayê serbest bikê û zewacê yasax bikê. Ma ev ne zulm e? Ma ma edalet illa tu pera tu bidê xelkê. Ma ma edalet illa tu weke hev tu pera li millet bela bikê. Edalet çi ye? Tiştê ku Allah Teala gotiye pîs e, tu wî pîs qebûl bikê. Tiştê ku gotiye qenc e, tu wî qenc qebûl bikê. Allah Teala dibêje zewac serbest e. Dibê na wele zewac yasak. Ya va te zulm kir. Te yasaqa Xwedê tu serbest dikî û tu û serbesta Xwedê tu yasak dikî. Ev jî zulm e. Kes behsa vê zulmê nake. Ma Seyda deqekî min kelîmeta şêkê birî ma îslametî de dibêje divê yaş çiqas bê zewac heye. Ma Te yaşê behsa zewacê kir nabêje. mesele niha. Ma Gelek însan kamil bibê mesele kamil bê tamam nûka em jî dibê bizewicî an kamil. îslametî de. Divê tamam. Ana li gorî qanûna dewletê 18 heta 18 xwe neke zaroka. Ne wilo. Dengê te qut dibe Seyda. Ana li gorî qanûna dewletê 18 di bin 18 re bê ew çi tê hesêbê zarok tê hesêbê ne wilo. Ma ne wilo. Nizeya min kêm e zeîf e nizeya te zeîf e Seyda. Deng nayê. Ana li gorî qanûna dewletê. 18 sal mane biçûka. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah berekat. Ya dengê müzîkê çima dibekî? Qestî wilo dikî. Ya mezin ana li gorî qanûna dewletê. 18 sal biçûk tê hesêbê. Heta 18 xwe temam nekir bê zaroka. Yanî mesela însanekî 17 salî keçike 17 salî ma cana balix nabe nakeve ergelinkê de. Belê. Keçika 17 salî qey zaro ye. Ana ev keçik di 13 14 salî de sevgiliyê wê heye. Hinek keçik hene 14 salî ne weke bi qasî diya xwe ne. Tam ji dayîkî têr museîd in, şehweta wa heye û tamê wa li ser zilama heye. Ê ev keçika 15 16 salî di lîseyê de pane sevgiliyê wê heye. Hê di ortaokulê de ji sevgiliyê xwe bi hemle dibe. Ev qasî diya xwe ye. Ê ev keçik wextê ku bêleh dixwazim bizewicim. A 17 salî ye 16 salî ye û qasî diya xwe bûye. Dibê ez ê bizewicim ê bila bizewicê. Ama qanûna dewletê dibê na wela dibê hê zar wê dibê bila nezewicê. Lê eynî keçik herê sevgilîtiyê sevgiliyê xwe re zinayê bike serbest e. Evet. Wala êdî gelê temaşevana em ê hêdî êdî weşanê bigirin. Bû dereng bes êdî. Mala we tev de ava. Allah Teala xêra we Emanetê qebûl Xwedê bike. be Seydayê min delan. Selamu aleykum ve rahmetullah. Xwedê ji we razî be. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Seydayê mala te ava. Rehma Xwedê li dê bavê te. Çavê min ahlen ve sehlen. Ser çavnê Şêx Xwedê ji te razî be. Şeva te mîne xweş Seyda. Allah Teala we muhafaza bike we bistirêne inşallah. Amîn inşallah. Me gişa xalo. Min ser çavê min ahlen ve sehlen. Yani temaşevan min xêr û xweşî de selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her cî Allahê Rabbil Rabbi alemê.